Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV em carekî din di bername Rojeva Rojava li ser her du şaşên Çarpel Medya û Peyv TV bi we re ne. Em hêvîdar in ku hûn baş in. Eva demekî ye ku ji ber hinekî astengiyê xwe yê taybetî çar pênc bername bû min nedikariye ku ez beşdar bibim lê hevkarê min û her wiha şîrove karê me yê daîmî birêz Mamoste Ebdulbaqî Huseynî îdare kir û wan bernameya bi rê ve bir heta niha ji niha jê re dibêjim mala wî ava her hebe û spas dikim. Berê bînerên Çarpel Medya her ça hûn dizanin 85 sal berê niha li Dêrsimê li Bakurê Kurdistanê Seyîd Riza û şeş hevalên wî ku têkoşerên azadiya Kurdistanê bûn li bajarê Elazîzê ku dibêjin Xerpût li wê bi dar hatin bidarvekirin. Em wan şehîdê xwe bi rêzekî bilind, bi helwestekî netewî bi bîr tînin û dibêjin rihê we şad be. Dîsa bînerên hêja hûn dizanin 60 sal, 62 sal berê niha li bajarê Amûdê li sînemayê ku bi 500 heb zarokên Kurd di nav salona sînemayê de girtibûn ku li wê ewkekî fîlmekî li ser Aljerya nîşan bikin mecbûr kiribûn û 500 heb zarokên Kurd ku sînema bi xwe ciyê 200 kesî bû xistibûne wê derê li ser wan derî girtin û agir pê xistin. Mixabin nêzîkê 300 heb zarokê me li wê şewitîn û eva 62 sal bi ser ve derbas bû. Em ji bo wan jî dîsa dibêjin ji niha hê jî wana bi bîr tînin bi rêzekî bilind û dibêjin gorbihişt bin. Her wiha hûn dizanin ku do we bihîst ku li do li Başûrê Kurdistanê li Koye û her wiha li ser baregayê Komela û Partî Demokrat Kurdistan ê Komela li Zirgwês û ê PDK Îran jî li Koye ji aliyên dewleta dagirker a Îslamê hikûmeta Komara Îslamiya Îranê mûşek avêtin û ê dinê jî bi drona li wan xistin. Di wê de li Koye du pêşmerge şehîd bûn û şeş kes jî birîndar bû. Em pêşî serxweşiyê ji bo malbat û Partî Demokrat Kurdistan û her wiha gelê Kurdistan dixwazin. Ji bo birîndara jî şifayê xêrê û em dagirkeran û qisasê wî bûyerî jî rûreş dikin. Lê dizanin ku raperîna li Rojhilatê Kurdistan êdî ne ew dewlet ne jî kesekî din nikare bide seknandin. Êdî bûye şoreş ku li her kolanî anha Kurd li piyan e û her wiha dewletê rûreş dikin û dê dewlet jî birûxe. Belê. Em niha derbazên mêvanê me heye. Mêvanê me Doktor Ebdulhekîm Beşer problemek wî yê teknîkî çêbû dê ew were bi me re beşdar bibe û hel kir. Ez û dîsa hevkarê xwe û me serî de jî got şîrovevanê me yê daîmî mamoste Em ê dewam bikin heta ku mêvanê me tê. Di vî bername me ha da gelekî bûyerên giring hene. Em ê hêdî hêdî bi jêr ve biçin. Belê Mamoste Elbaqî. Belê êvar baş. Êvar baş, êvar baş. Heta mêvanê me tê em ê bi xwe dewam birêve bibin. Pêşiya li ser xala me ewilê ewkekî me heye, kurtefîlmekî heye. Em gudariya wî bikin û bira di serê bînera de jî zindî bibe ka ka çi bûyere û paşê em derbazê mijarê xwe bibin. Çê dibe. Eger rejî bikaribe wî. Spasiya hatina we hemiyan ku di vê derfeta he de hûn hazir amade bûne û vî coşê hev, vî hizrê hev, vî baweriya hev bi şiklekî aramî û rehet ku em vî mutemerî derbas dikin bi şewazekî şaristanî, medenî, hedarî. Xuyayî evana nahêlin, qebûl nakin. Ji vê yekê em îtîbar dikin ev kombûna me li vê dirê îlana mutemer e. Mutemerê me li dar ket, îstikmala wesaiqê me û îcraatê dî em ê teblîxî we bikin. Ez dibêjim ev ya baştirîn ew e û bayî serokê encûmenê jî hat. Ta rê bide, rê bide. Deqakê rê bide. Tamam, derbas. Ganna, ganna. Ev taba da xwe cihê xerîb û dûr hatin ji bo ku em muteberekê xwe çêkin. Daxwaza. Belê bînerên Çarpel Medyayê carek din silav ji we hemiya re. Me Vîdeoya mijara xwe ewilê pêşiya vîdeoya giştî de nîşan kir lê problem tune eynî ew kin. Mamoste em yekser derbazê mijarê xwe bibin heta ku mêvanê me tê. Em dizanin ku ene kese ava demekî dirêj e ku dixwaze dixwest kongra xwe çêke. Lê her çiqas çû astengî derketin û nekarîn çêkin, astengî derket û nekarîn çêkin û dawiyê de biryar dabûn ku kongra xwe li Qamîşlo bi awakî vekirî eşkere elenî çêbikin. Çend roj berê hewl dan çûne wê, ê ku karîn çûn çûn, ê ku nekarîn hineka li rê wana dane seknandin, rê nedan ku derbas bibin. Û her wiha li wê jî rê nedan ku enekese ji aliyê rêveberiya xweser ve ya ji asayîşa wan ve rê nedan ku enekese li wê kongra xwe vekirî eşkere ku çê bike. Elbet Agahdariyên cenabê te li ser wî warî zêde ye. Ez dixwazim ji te bibihîsim ka çi bû û paşê em min ew bikin ka ene kese di wê de karî biryara bigire, ka biryara girt, hinek biryarên nû girtine yan na, ka ew ê çi bikin em paşê jî li ser wî hêdî hêdî pêva biçin. Belê. Belê spas kek Mîrza. Silav û rê ji bo hemî temaşevanên hêja. Bi rastî em li bendî mêvanê xwe nin. Meselak teknîkî wî hinkî dom kir û em hêvîdar in ku hazir bi bilez. Ji ber hemî nûçe li cem wî nin. Ew xwediyê meselê ye. Ji ber demek dirêj serpereştê ENKS'ê bû, Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Lê belê ez jî karim tiştan bêjim wek kesekî siyasetmedarê siyasetê dişopîne û nerînek wî jî heye di vê meselê de. Bêguman yanî ENKS dema an jî Encûmena Niştimanî Kurdî dema ku biryar da ku di wê rojê de kongerê xwe li dar xin gerek gelek alternatîf li cem we hebana û ev jî ber bi çav bistendana ku karî dîsa Em bêjin rêveberiya xweser an jî asayîşa karin dîsa vê kongrê rawestînin. Gerek alternatîf cem û hebana gelektir. Yanî ez nizanim çima wilo bi rengekî li dihat lidarxistin bê ku hesabê vê meselê jî bikin. Yanî baş e îro li wexta Amerîkan yanî wek bêjin lempak kesk ji Amerîkan e sendibû gotibû okê hûn ê kongrê xwe li dar xin. Her wekî dî jî Kek Mezlûm Ebdê jî wa jî gotibû baş e hûn ê kongrê xwe li dar xin. Lê ev her du ne bes in. Yanî gerek ENKS'ê hevalên wan karekî baş vê meselê bikirina. Bigotin rêveberiya xweser bi rengekî dîrekt an jî îndîrekt heger ev konger hat lidarxistin em hêvîdar in ku ti astengî jê re çênebin. Mesela kongereke aştiyane ye, bi rengekî demokratî ye. Heger hûn dibêjin em em xelkê em xwediyê demokratiyetê ne, gerek hûn derfetê bidin, astengiya ji me nexuliqînin. Lê mixabin xuyayî wa jî wek Rikvaniyê çûbûn meselê nûna em ê li dar xin û kesek nema kare yanî tiştekî bo me bike. Piştî wê gelek reaksyon çêbû piştî ku asayîşa sekinand û her wekî cî êrîşî heta ku bîriwa wa kirin ya Partiya Demokratîk Kurdistanî Sûriya Got heta li vir jî hûn nikarin bicivin. We got me di vîdeo wa dît bi çi rengî bi rengekî bi lez û bez gotin xelas yanî vay astengiya li vir jî me dixuliqîn demek kongerê me hat lidarxistin û em biryarek wek biryarek hatîstin û konger hat lidarxistin. Lê belê xelkên cemawerên ENKSê û xelkên partîzan vê meselê bi lez qebûl nakin yanî nikaribe yanî serkirdên ENKSê bêje wela xelas va me konger li dar xist ji ber astengî ji alê rêveberiya xweser tenê ji me çêdibe. Gerek bi vî rengî nabe. Gelek bi rastî xelk nivîsandin got yanî bi kêmasî di wê sibehê de astengî ji war xuliqandin. Mesela dîgîtal îro rok gelekî derfetek mezin heye û zêrîn e û bi destê xelkê teva pê dibe. Karin kongerekî dîgîtal li dar xin. Yanî di eynî rojê de bi şev plan bikirina karî bi kongerek dîgîtal daxist. An wekî dî jî yanî ji ber ene kesê yanî bi rastî jî pêmayên an jî yanî ew in kesên ku tevgera kurdî siyasî yê berî 60 salî li dar xistibûn ew îro ro ew pêmayên wan in. Yanî gerek heger kongerek çêbibe kongerek gelekî berfireh û mezin û di wir di wê kongerê de jî rêveberiya xweser şermezar bikin. Yanî wek guman geleka nivîsand di ser Facebookê û li ser medya got gerek kongerek bi kêmanî li bajarekî bajarê Kurdistanê li ser sînorê anî ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bela Zaxo be em bêjin kongerek herî mezin hezar kesî hazir bikin bi hemû partiyê xwe bi hemî kesên ku hezkerên Tevgera Kurdî ya siyasî ya netewî nin, hezkerên ENKSê nin, li wir hazir bikin û kongerekê li dar xin û nû bikin û reforma nû taze derxînin û karibin serkirdên xort, ciwan, jin karibin yanî komîtek nû bê avakirin û serokekî çalak Ez dibêjim çalak ji ber hevalê me yê berê serokê ENKSê bi rastî yanî nizanim gelek gazin jê dihatin kirin ku ne çalak zêdî zêdî gerek jê bixwe jê dihat xwestin gerek çalak bana ne çalak bû lê mixabin yanî yanî ev biryara ku hat sendin di hundirê Qamişlo de bi yek deqê de gerek ENKSê û cemawerê wê li ser rawestin û bêjin nan bi vê qebûl nakin Erê, baş e. Ev herêmên ku di bin desthilatdariya Qeserê de ye an jî Rêveberiya Xweser de ye, derfetê nadin me. Em ê cihekî dî ji xwe re bibînin. Yanî teban gelek hevalên Apoçiya jî dibêjin. Li baş li wexta ew dibêjin Efrîn rizgargirî ye û wekî di serê kanê rizgargirî karik li wir jî kongerê xwe li dar xin. Yanî ew derfet jî heye karin herin Efrînê û bi rehetî kongerê xwe li dar xin û hevalê xwe yê ji dervî welat, hinek ji hundirê welat jî karin hazir bibin û konger li dar xin. Lê ez bi gumana min û ji ber ku Kurdistana em bêjin Başûr ew jî yanî xwediyê vê meselê ne gelekî û xwe enekesê diparêzin gerek derfetekê ji ana û heta kêmî du heftiya Kongerekî mezin amade bikin li hundirê Kurdistana Başûr û hemî konger bi rengekî xweşik û spehî li dar keve û karibin komîtek nû ji xwe re hilbijêrin, serokekî nû hilbijêrin, projeyên xwe yî pêşerojê ji bo xelkên me yî Kurdistana Rojava e'lan bikin, biragihînin. û karibin tiştekî hêja bêjin xelkê xwe da ku baweriya xelkê xwe an jî em wek kesên ku em nêzîkê ene kesên em hez jê dikin em karibin baweriya meztir bi wa bê kirin ji bo ev konger li dar keve û karibe kongerekî bi rastî cihê baweriyê be. Belê kak Mêrza. Belê ne pirsê min hene helbet. Mamoste yek heta na xelk gilî dikir digot we çima kongrê xwe hûn diçin nehênî dikin ewana digotin em li Qamişlo ya jî em wisa dizanin kongrê xwe çê dikin li welat çê dikin û kes jî ewk nîne. Lê cara biryar dan ku ku biçin eşkere vî çêbikin. Elbet pêşî de bi Amerîkiya re xeber dan, bi Mezlûm re xeber dan, bi nizam bi kî re xeber dan ku biçin. Lê dîsa jî wek cenabê te jî got dibiya wî ewkê jî bidîtane ku mimkûnekî mezin e, ewkekî mezin e, îhtimalek mezin e ku evana dê rê nedin. Dibe ku dîsa jî gelo tê tê serê min anha gelo ewana bi xwe fikirîn gotin em ê biçin çi dibe bira bibe em ê li wê îlan eger nekin jî li wê îlanekî bikin û paşê em ê kongra xwe li derekî din çêbikin wek cenabê te jî niha pêşniyar dike Divê bira yekê mezin çêbikin û nizanim çi. Lê em dizanin ku sê meh, çar meh, pênc meh berê biryar dabûn ku ew ê biçin li Qamîşlo bi girseyî çêkin. Niha niha ew ê bêjin ji ber ku dereng ket, sebebê derengketinê ew bû ku me dixwest li Qamîşlo çêkin, heta niha derfet tune bû. Em gihîştin wî qenaetî ku em ê bikaribin biçin lê paşê Eva qewimî me li wê îlan kir û em ê pê kongra xwe dîsa li derekî din çêbikin. Mimkûn e ewa? Kek Mîrza wek ku me got mimkûn e gelekî mimkûn e. Yanî gelek heval li vir dinivîsînin dibe yanî biryarek baş bû ku ti nakokî li ser erdê neketin navbera ENKS'ê û Rêveberiya Xweser û li dijî hev derneketin. Bêguman yanî yek xwe biparêze ji ber çek destê wa de ne û ev xelkê dî xelkê me yê ENKS'ê bê çek in. Dîsa ez dubare dikim teban hinek dibêjin hevalê me çima mêvanê we nehatiye li vir berî ku ez bersiva te bidim. Ez hêvîdar im ku Doktor Hekîm ana li me guhdar dike û hevalên wî karibin alîkar bin pê re. Ji ber mobayla wî berî ana derbas bû stodyo. Lê mixabin nizanim e jêr got ser rast bik derket ana em dibêjin diriya mobaylekê dî jî kar derbas an diriya kompîterê. Ez hêvîdar im ku bilez derbas be û xelk li bendî wî ne karibin baştir jê lê guhdar bikin ka wa wek ENKS'ê wek komîta kesên serkirdên ENKS'ê çi biryar danin di pêşerojê wê bi çi rengî bikin. Bê guman karin bikin, karin bikin bi rengekî rehetî jî Kek Mîrza çi li hundirê welat be wek me got li Efrînê karin bikin. Heta li serê kanî eger bixwazin ji Tirka bixwazin. Li Efrînê ew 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 kê ku bikaribin bikin ji aliyê ewlekariyê ve? Dê Tirkiye ya jî ew ew rêxistinin ku bi ser Tirkiyê ve ne dê rê bidin? Bêguman wê rê bidin ji ber Efrîn ne bajarê wa ye û ne xelkê wan in. Yanî wexta ew Ji ber ku yanî îro em bivê nevên koalîsyona opozisyona Sûrî hemî hîn hîn li Tirkiye ne û pêwendiyê wan û hikûmeta Tirkî gelekî xweşboş in. Yanî wexta ENKS'ê ji hikûmeta Tirkî bêje em ê kongerekî civînek mezin, kongerekî li Efrînê li dar xin, ne bawer im Tirka wê wê ji war bê naa. Em em ê wî mijar mamoste em ê wî mijarê di mesela Efrînê de biaxivin çimkî mijarekî me jî Efrîn bi xwe bi serê xwe ye. Em ê li ser wî biaxivin ka çi heye tê de çi dibe çi nabe. Lê viya kerem ke. Ne bêguman yanî wek min got yanî îro re Kurdistana Başûr ji ber hejmarek pir mezin ji endamên ENKS'ê li wir in, xelkê me yê li penaber li hundirê Kurdistana Başûr pir in. Karin kongerekî mezin li dar xin û hikûmeta herêmê bibe xwediyê kongerê, yanî di bin çavdêriya wê de kongerek hêvî mezin li dar xin û karibe bide xuyakirin ji cîhanê re, ji xelkê me yê Kurdistanî re, ji rêvebiriya xweser re no xwediyê vê ENKS'ê hene û ew xwediyê meselê nin û karin siyaseta rêvebiriya xweser jî û ya ku îro dimeşe di heqê miletê me li hundirê Rojavayê Kurdistanê tazî bikin, şermezar bikin, bêjin ev tiştê hûn dikin xerabîkê hûn di heqê miletê hinkî bi ceger bin. Yanî bi rastî hevalkî wayî yê ku berpirsê ENKS'ê li hundirê Hewlêrê duh hevpeyvînek wî hebû li ser televîzyonekê gelekî bi ceger diştexilî Digo digo dive gerek me newro em ne vî rengê hesan bane em hinkî ceger bidana xwe me karî bûna baştir yanî du esker hatin li hemberî 200 kesî hatin ku ketine holekê de karibin ew her du esker wa daxin karin xweşkî bi xweşkayî bi we eskeran biaxiviyana gotina me biryar stendiye mêrka ji me gotiye Serokê we Mezlûm Ebdê ji me re gotiye yanî hûn kînin hûn çi diştexilin. A duwe mesela yanî go rixseta wa tune, rixseta wa go lidarxistina kongerê tune. Yanî gerek ev mesele çareser bikirina berî berî go. Îlam bikin filan rojê em ê kongreyê li dar xin. Yanî ev meselak teknîkî besît e. Yanî erê baş baş yanî ene kesê li xwe nadeyne ku herê cem rêveberiya xweser bê ka wila derfetê bidime zê kongreyê xwe li dar xim. Gelek dostê wan in, gelek maarifê wan in. Nivayê kongreyê ene kesê li Qamişlo dar keve em hêvîdar in hûn te astengiya ji war dernexin. Yanî wê demê wê baş bane wê xweş derbas bana. û ez bawer im jî yanî eneke rêveberiya xweser em çiqa gazna jê dikin em çiqa rexnê lê dikin û çendî ji wa xerab in lê belê liba liba jî peyda dibin kesên pozîtîf kesên îcabî kesên karibin yanî danûstandinê karib war bike karibin hinekî lekî guhdar bikin yanî wê hebin peyda bibin nav wa de. Divê ku peyda bin. Belê dibe ku peyda bin lê bi qasê ku em wana zanin ku ji jor ve emir hat êdî kes nikare tiştekî bike. Bêguman xuyayî îro roj jî wek hevala jî wa jî got û kek Siûd Mele jî got serokê ENKS'ê ana got xuyayî ew bi xwe jî ne li hev in. Yanî rêveberiya xweser grûp grûp in mesela kadro heye yanî ew belkî herî biryara herî mezin ew didin. Hevalên Kurdên mesela em bêjin Bibûrî. Kurdên Rojavayê Kurdistanê ew helwesta wa ya netewî xurt e. Lê belê ev kadro helwesta wa ya netewî tune ye ez bawer im. Ji ber vî hawî ji ber vî hawî ew birî ew xwediyê biryarê ne û derfetê nadin Kurdên Rojava ku ew karibin nêzîkî vê mesele netewî bibin an jî rojekê ji roj ev diyaloga di navbera Kurd û Kurd navbera ENKSê partiyên girêdayî bi PYDê ve kar rojekê bigên hev. Yanî ew derfet nadin, ew kadro derfetê nadin. Belê. Dê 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 ene kese ji vê pê de çi bike yanî? Bi dîtina te tê çi bike? Ji ber ku ji nêzîk ve em wana dişopînin û dinasin jî. Yanî min hevpeyvîna İbrahim Biro dewkê de xwend bi bi Rûdawê re zaf tişta dibêje pêşiya kongreyê bû helbet zaf tişta dibêje dibêje em ê kongreyê de filan biryarê bigirin filan biryarê bigirin behsa Efrîn dike behsa nizanim Kurd dike filan bêvan yani eva di û behsa dibêje em ê vana di nav ene kesê de jî bixine biryar hinek tiştana bikarbin wan tiştana bikin yani. Bêguman yani yani heval em ê biçin Efrînê mesela dibêje em ê biçin Qamişlo tu de kongre çêkin û em ê biryar bigirin ku li filan tiştî bikin. Bêguman yani ew jî hêzek mezin in wek em dizanin ne kesê ne kesê heta ino tişta zanin 12 13 partî in têkiliyê wa hene bi dewletê mezin re bi dewletên herêmê re ew imkaniyatê wa yê madî û manewî henin yani nav destê wa de ew karin gelek tişta bikin. Bêguman, yanî bêguman eger plana wek we bêjin A yekê derbas nebû gerek plana B cem wiha be, plana di dual cem wiha be, plana siyal cem wiha be. Yanî heger siyasetmedar bin û rihekî wa yê netewî xurt heye û karibin pêşerojê projeya netewa Kurd li Rojavayê Kurdistan ber bi çav bistînin, bê guman gerek planê wa gelek hebin, gerek alternatîvê wa hebin. Yanî wek min got gerek Kurdistana Başûr îro ro Li gor vê helwesta ku çêbû li Qamişlo, gerek helwestek dijberî wê derkeve, kongerek herî mezin ji bo ENKS'ê, em bêjin li ser sînor, wek ku min got bajarê Zaxo, Duhokê, li Hewlêrê derxin û gerek biryarê xwe wilo bi ceger bidin û helwesta xwe bidin xuyakirin. An jî tiştekî dî gering heye, ya mesela Amerîka. Îro ro heger garantorê vê meselê Amerîka bin, Herin cem Amerîka exî henekê xwe me dike, ti dibêje herin kongerê xwe li dar û di eynî wextê de hevalê PYD û hevalê Qesedê qebûl nakin. Yanî ev çi wek dibêjin dudilî ye. Yanî karin bi vî rengî biaxivin bi Amerîkana re û bawerîkê baş ji Amerîkana bisîn. Xuya Amerîkan jî dixwaze hertim du du alî hebin di vê meseleyê de û herdim jî nakokîk hebe li hundirê Kurdistana Rojava Yani ew ew hewldanê dide gerek bigên hev lê karin karin vê lîstikê jî bilîzin Amerîkane ji ber îro ro mesela eger em bêjin Sûriya bi gelemperî Kurdistana Rojava bi taybetî ew ne hemek ne derdek yani ji Amerîka re îro ro derdê wê mesela Rûsya û Ukraynayê û Sînê û ev civînên mezin yê ku çêdibin li cîhanê. Ji ber vê hewî ENKS jê tê xwestin Ji an ew demek gelekî kurt wek min got karibe helwestekê baş ji bo vê kongera xwe bistîne û kari kongerekê li dar xe. Wek ku bêjin misilmantî yanî ed'af el îman tiştê herî kêm. Karin digîtal, kongerekê digîtal berfireh ser Zoomê xelk jî lê guhdar bikin, karin bi şolê saetkê du saeta vê meselê biqedînin. Belê. Te te ew kir tiştek din hate bîra min. Eger bê bîra cenabê te sê meh, çar meh berê di civînekî ENKS û bi rêz rêzdar Mesûd Berzanî de ew kekî derket ku Mesûd Berzanî tembiyekî li wan kir got ji erdê xwe neqetin ji herin di eraziyê xwe de erdê xwe de ciyê xwe de mala xwe de siyasetê bikin û eva jî bû demekî ku ENKS biryar girt îlla ew ê biçe li li Qamişlo bike û paşê jî wisa nebû yanî di pêşiya wê de gelo ew curet ew kê de hebû ya jî ew tiwane ENKSê hebû ku biçe Qamişlo li wê siyaset bike li wê kongre çêke ku cî rê nadin ku baregayê mektebê partiyên xwe vekin. Bi vî bi vî ku ew qasa tişta jî zanibûn çawa çûn ketin wî dafî. Bê guman yanî ew hertim Kek Mesûd nerînek wî berfireh û li pêşerojê gelekî dinere. Ew dibêjin Erdê we, zeviya we, kêşa we ya netewî li Qamişloyê, li Herêma Kurdistana Rojavayê. Wexta yanî destpêkê bigotin okey werin ji xwe re kongerekê li vir darxin, ew dûr bû dikevin ji welat. Ew mebesta Kek Mesûd Berzanî, Serok Mesûd Berzanî ew ê gova xelkên ENKSê û cemawerê wê bi erdê wê, bi xelk, bi xaka wê bê girêdan. Ji ber vî hawî yanî mirov wexta siyasetmedar be divê bi ceger be jî hinekî. Yanî ne bes in wela eger nav dikevane eger bê dijmin an jî kesên nexwaz çek di destê wa de ye û te tirsîne lê belê divê tu jî ber xwe bide hinekî yanî tu jî biaxive tu jî xwe biçespîne li ser xaka xwe ez hemim ez ev im ez bi vî rengî im ez karim li dijî te derkevim bi rengekî aştiyane an jî bi rengekî wekî dî ez karim yanî ew mebesta Kek Mesûd ev bû ku her wir wê kongerê li dar xin. Îro li wexta biborî wexta çênebû karin vê şaxê îca werin Kurdistanê karin vê şaxê karin Kek Mesûd bêje baş e. Wexta ev heval qebûl nekirin hevalê rêveberiya xweser qebûl nekir û qebûl nakin xuyayê Ecendê wa henin xuyayê eger hineka danîbû qendîl ji war bêje qendîl ji war gotiye bela kongerê ENKSê çênebe wê demê karin yanî karin kongerekî derxin li darxin li hundirê Kurdistana Başûr û bi rengekî xurt siyaseta PYD an jî siyaseta Rêveberiya Xweser rexne bikin. Belê. Li vir xuya ye yanî di warê siyasî de kongre li derve çêkin ya jî li hundir çêkin. Ev tişt ketiye pêşiya ENKSê ku rojekî zûtir here di Qamişlo de, here di Amûdê de, here di derên din ê ê Rojavayê Kurdistanê li wê siyaset bike, di wê de bisekine, di wê de karê xwe bike. Yanî eva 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 ew ketiye li pêşiya wan e eger na dê tim li derve bimînin. Zane carna wego bê rewş ew ferz dike ser te bi çi rengî tê xebata xwe bike. Ew karin kongerê xwe li Kurdistana Başûr li dar xin, wekî din jî dîsa bigihên Amerîkana nû Amerîkan divê hûn garantorên rasteqîne bin, hûn rastgo bin. Îro ro we ji me re gotî kongera li dar xin wer me biparêzin. Ji va kesên asayîşan in, kesên dibêjin YPK'ên in, YPK'in, şoreşên xortên şoreş in, şoreşgerên niza çin in, rojaven in. Yanî gerek Emrîkaner wa biparastanin û ev konger li dar ketana. Yanî ana î jî ana jî karin vê lîstikê bilîzin. Herin cem Emrîkaner, te soz dayê me û va hevalê gote got bawerîk bi wa tê, yê rêveberiya xweser bawerî bi wa nayê. Her du kes bi rengekî hizir dikin. Yanî kare Amerîka vê meselê çareser bike û konger carek dî li Qamişlo li derkeve. Amerîka belê Amerîka dikare lê gelo Amerîka dixwaze bike yan naxwaze bike? Dixwaze ji xwe re şirîkekî din derxe yan na? Ewî ew diyar nîne. Çimkî Amerîka wana ji bo xwe şirîk hesab dike anha. Divê evana karê min li wê dikin. Ji van pêştir jî ez tiştekî din jî naxwazim. Ciyê ku ez lê me jî ji xwe lê me. Ji bo wî jî kesekî din çima bim belay bixim belay serê xwe. Bêle bira wiha here. Heta ku ku rojekî eger zuruf guherî guherî ku neguherî bira dewam bike. Tu zanî Kek Mêrza yanî dibe ku Amerîka bi vî rengî vî vî hizrî hizir bike yanî bi vî rengî fikir bike. Lê belê Amerîka hertim jî li çi herêma ku dirêyê di nerînek wê heye divê du du alî hebin. Yani eger ev alî alîkariya wê mesela wê eskerî dike enekesê îro ro tu bivê nevê û Amerîka bivê nevê îro ro dengê Kurdên Rojavayê li ji dervî welat an jî temsîla wê dike meselê diplomasî. Yani ew eger em bê rêveberiya xwe tije temsîla Kurdê Rojava nake li ji dervî welat bi dewleta re. Û dema godirî jî bi navê partiya xwe tenê diaxive. Lê belê enekesê bi navê miletê Kurdê Rojava diaxive. Îro ro beşek ji koalîsyona opozisyona Sûriyê em bivê nevên. Îro ro destûra Sûrî de ye, di komîta destûra Sûrî de ye. Yanî ew Amerîka çiqe çendî enekesê piştguh bike, dîsa enekesê heye. Ji ber vî hawî yanî weko me dît Das Goldreş vê dema dawî bar civiya ane xalek me ser wê jî heye. Yanî çima bar civiya, çima bar dicive wexta ew bêje wela enekesê bela ne lazim be. Na. Û ya du ew diyaloga di navbera Kurd Kurd, navbera enekesê û partiyên girêdayî bi PYD'ê ve ew bû yanî xwediyê wê meselê, xwediyê nêzîkbûna Kurda ji hev re. Demek Amerîkaner ti carî enekesê piştguh nake, lê belê xuya yê wek got berê ane jî me got ziman, me anî ziman di hundirê rêvebiriya xweser de zêdî hêzekê heye û ne wek hev hizir dikin û ne wek hev jî dişopînin îdara vê yanî rêvebiriya vê vê herêmê. Gelek grûp henin wek got me got nakokîk di navbera kadro heye yê ku ji Qendîlê hatin û wekî dijî xelkên me yê Rojava yê ku di bin siya PYD'ê jî an QSD'ê jî kar dikin. Belê. Belê ye. Ev mijar meriv dikare dirêj bike em li vir bibirin ji ber ku esas ew kêm em mêvanê me li vir nîne xwe yê meselê esas li vir nîne û em nikarin zêde jî ew bikin. Ku li vir bûne hinek pirsê me jî hebûn lê vay nehat nekarî were. Ege ew dike em derbazê mijara xwe yê duduya bibin. Wala xwezka kek Mîrza gelek xelk nîvisandin tena silav û rêzê me ji hemî kesê temaşevan yê ku dinîvisînin û pirsa jî dikin. Gelek tiştên baş tê gotin û gelek tiştên kêfa xelkê ne xelk azad in çi binivîsîn bela binivîsînin. Li helwesta li ser helwestê em ê vê ke meselen vê gotina xwişka Fatma bixwînin. Me dên ser ekranê jî. Divê ez bawer im ku ENKS'ê hin henin di hundirê ENKS'ê de naxwazin guhertin di hundirê ENKS'ê çêbibin ji ber vî hawî biryara wa lawaz e û bêbiryar in û bandora biryara wa tune. Yani ev gelek xelkê got, geleka got ku ev ne li darxistina kongerê ENKS'ê li hundirê Qamişlo li gor bayê geleka çêbû. Gelek pîr bûn ew kesên ku ciyê wan di ENKS'ê de henin û kursiyê xwe girtinin û derfetê nadin ne xorta û ne jina ew li gor payê wa derbas dibe. Ew jî xuyayê xwişka me Fatma bi vî rengî hêzir dike, fikir dike. Û hinek hene naxwazin konger li dar keve zaten ji bo kî li ser kursiyê xwe rûniştî bin heta ku bixwazin. Hinek nîn gelek gelek kesê wisa hene ku dibêjin ji bo wî jî kongre ji îro tavêne sibê sibê tavêne du sibe ku eva çar sal e dewam kir û kongre çênekirin. Gelek kes wî tiştî dibêjin. Dibe, dibe ku ev hebe. Yani bes gumana min yani baweriya yani wek ez wek mirovekî şopînerê ENKS û şopînerê siyaseta wê wê ev kesya gelekî kêm bin yê ku li berjewendiya xwe tenê hizir dikin. Îro ro yani Rojava Sûriye gelemperî Rojavayê Kurdistanê gelekî di di demekî gelekî nazik derbas dibe, gelekî hestiyar Yanî miletê me yê Kurd mihtacê, hewcedarê ku ku yekî karibe berevaniya wî bike, karibe xwedî lê derkeve. Yanî ez ne bawer im xelkê me yê enekesê an jî ev serkirdên ana di hundirê enekesê de nên ev hizir wê li cem wan peyda bibe. Yanî eger peyda bû ez bawer im xelkên wê gelekî kêm bi yek bi di do bi. Ji ber hemî jî dixwazin her tim enekesê li dar bi, karê xwe bike, çalak bi, karib bi rastî jî helwesta miletê Kurd bîne ziman, kari xwedî li miletê xwe derkeve çi li hundirê welat çi ji dervê welat. Yanî ev ez ji ber piraniya wan hevalê min in nêzîkî min in ez wê hestê netewî di wa dibînim. Ez ne bawer im kesek ji wa dixwaze ku kongre ne li dar nekeve. Ji ber hinekan nivîsandibû ser Facebookê û. Li ser Instagram ser wa ev platformên digital gotibû gotibû tiştekî wa heye û xelkên di hundirê hene kesê bi xwe de naxwazin ku ev mesele here serî. Belê. Silav û rêj bo hemî kesên ku ji me re dinivîsînin. Ez hêvîdar im ku Doktor Ebdulhekîm Beşar li me guhdar dike hene derbas be. Ji ber nerîna wî gelekî giring ji me re jî lê guhdar bikin bê ka çi biryar stendinin. Kerem bi Kek Mîrza ez karim hinekî dî jêr binivîsînim karibê derbas wê gelekî baş be. Belê em ê derbazê mijara xwe yê didiya be em niha wî bisekinin ku ku Doktor Ebdulhekîm hat em dîsa dikarin werin li ser vê rojevê dîsa gudariya wî jî bikin. Belê. Rojeva me diduya Efrîn e. Li Efrînê bi rastî eva Ji destpêkê heta niha gelek tişt diqewimin û gelek tiştî qewimîne lê eva meh û nîvek ye, mehekî meh û nîvek ye tiştên nû dertên ortê, tiştên nû çêdibin wekû ku Heyet Tehrîr Şam ku ku li Îdlibê bû heta niha di wê de bû, hemî dewletên dinyayê Tirkiye jî bi rastî be direw be hemî wî terorîst îlan dikirin û ewana ji wê derketin hatin çûn ketin Efrînê nîvê Efrînê vala kirin xwe li wê bi cî kirin hinekî grûbên wê derê jî bi xwe ve girêdan û car din gotin em diçin û ji wî vir de heta niha gelek tiştên ew diqewimin li Efrînê yanî tiştên nû diqewimin dibêjin Sed malbatên nizanim grûba wan ê ê ku endamên ew kêne hatine li wê bi cî kirine, teze bi cî dikin û xelqê vala dikin, tiştê eşkere dikin. Li ser wî çi ew kê te hene yanî zanyariyê te mamoste? Belê, bi rastî jî li Efrîn gelek tişt diqewimin di vê dema dawî de. Yanî yek jê ez ê vê bêjim pêşî paş re ez vegerim ser mesela Tirkiye û hêzên çekdar. Yanî di vê dema dawî de ew kampek hebû ya penaberan jê digotin Kuweyt El-Rehmê ya ku welatê Kuwêt ava kiribû. Hatibû bombebarankirin ji aliyê rejîma Sûrî û wekî din jî dibêjin ji aliyê hêzên Qesedê. Û gelek xelk ji wir reviyabûn. Reviyabûn ji wir ji wê kampaya penabera. Ev tiştekê em bêjin baş e, gerek baş be yanî ji bo xelkê me yanî ew xelkên ku di hundirê wê kampê de ereb bûn yanî baş bû tiştekî wiha çê bibe. Ew Reviyan çûn ku ama? Ew reviyan gotin reviyan. Ya çûn li Efrînê bi cî bûn di nav mala de ji bo me ne baş e. Na ji war gotibûn dîsa wê hêzên çekdar yê ereban eger em bêjin erebê sunna gotibûn wa li cî cem me henin cî li cem me henin bes em ê ji wer kampen du çê bikin di bin çadira de. Wa gotibûn na ciyê me xweştir e. Yani heta lew hinek ji wa hatibûn kuştin jî ez bawer im. Hinek jî birîndar bibûn gotibûn na em ê vegerin ciyê xwe. Ev yanî hinkî hewl dide û gelek sînaryo çê dibin di bin masê de di hundirê Efrînê de. Lê tiştê herî giring çê bû. Îro ro Tirkiye ji ber ku nêzîkî rejîma Sûrî dibe, em ê bên ser vê xalê paş re jî. Îro dixwaze ji va hêzên çekdar hinkî xelas be, bi rengekî ji renga. Ji ber ku hêzên çekdar di hundirê Efrînê de bûn gelek grûp û her yek jî bûyî bi serê xwe û tiştê gelekî Tirkiye aciz dike ku hin grûpên li wê Efrînê xwe nêzîkî Emrîkana dikin. Ev gelekî wek dibêjin cênîkê Tirkiya jê dêşe. Ji ber vê vê dema dawî de li Gazî Entabê şand û hemî hêzên çekdar gotibû were civînek wiha heye. Gelek civî gelek grûpên ku hazir bûbûn jî hinek ji wan jî ne li hev bûn ku hûn ê hemî hazir bibin, hûn ê îro ro bi ame bikin wek Tirkiye, kes ji we jî devê xwe ve nake. Heta yanî civînek gelekî kurt bû, digotin zêdî ne zêdî 45 deqe bû, xule bûn. Ji wan gotin hemî hûn ê di bin navê hêzekî tenê kar bikin, heger hûn bi rastî leşkerê an jî ceyşê Sûrî yê niştimanî bin. Heger bi vî rengî bin gerek hûn bi bin vî navî kar bikin. A di dûa ev grûpatê we xwe ji xwe re çêkirine û hinek ji we jî îtîsala bi Amerîkanan re bike ev qedexe ye. Girêdana we bi me tenê ve ye. Îro ro em xwedî li we derdikevin gerek hûn bi a me bikin. Û bi rastî jî gotin heger heger hûn bi vî rengî bên, hûn heq ji xwe neyên der, ez ê îro ro Cerablusê û Babê û Ezazê ez ê teslîmî Heyet Tehrîr Şam bikim. Yê ku berê navê Cebhet Nesra bû. Ew wa tirsîne. Yanî îro demek gelek plan di serê Tirkiya de hene ku ji va hêza xelas bin bi rengekî ji renga. Ji ber ew hêz jî nema kare xuyayê kontrol bike. Ji ber vî hawî ew hedan em bêjin di hundirê Efrînê de nemayê. Ji ber vî hawî dîsa ez karim bêjim ji ber ku hedan nemayê Tirkiya kare bi rengekî ji renga ji wa jî xelas be di riya Heyet Tehrîr Şam, Heyet Tehrîr Şam ya ku me got Cebhet Nesra wê bike alternatîf, bike bedîl, bike ji dêvla va hemî grûpên biçûk wê bike xwediyê meselê. Ji ber Tirkiye hizir dike eno mesela Sûrî di demek nêzîk çareser nabe. Wê demek dirêj gelek jêr divê ku çareser bibe. Ji ber vî hawî wek wê bêjin bi erebî xeltel ewraq wê wa pela li bungê hev bixe. Yanî ev hêzê biçûk wê rake wê hêzekê mestir bîne ew hêzê mestir ew hêza mestir eger bê Heyet Tehrîr Şam bimîne îro ro Heyet Tehrîr Şam di lîstana terorê de ye. Wê şexê hemî dewlet wê li dijî wê derkevin. Yanî ew dixwaze bi rengekî Axir mamoste mamoste li vir axir meselekî jî ew nîne. Mesela Heyet Tehrîr Şam li Idlibê li ser daxwaza Rûsya ku ji bo Tirkiyê jî gotiye gere tu van grûba ji vir derxî wana li ser wî jî li hev kiribûn ku wana jî terorîst dibîne û tu tu viya terorîst dibîne gere tu sîlaha jê bistînî wana ji wê derxî. Eva provakî nîne ku Tirkiye wana bîne were bixe Efrînê. Bêguman yanî ew bi xwe gelek sînaryo çêdibin Mamoste Mîrza gelek em bêjin kaxiz li bungê hev ketinin. Gelek ne ne wekheviyê heye hizrê Emerîkan û hizrê Tirka ve. Îro ro rejîm jî xwe nêzîk dike. Îro ro Rûsya Rûsya jî xwe dilivîne ji ber hemî kaxezên cîhanê bi hev girêdayîn in. Yanî îro Rûsya heger li li Ukrayna yanî binkeve wê li Sûrî jî binkeve. Ji ber vî hawî dixwaze li hemî aliya jî bi xurt be. Yani tiştek te anî bîra me got Tirkiya ji gelek hêzên bi taybetî ji hêzek mezin ji hêzên ev grûpên çekdar aciz bibû ji ber dema ku jê xwestibû ku pêr herin wek kesên kêsbaz li Lîbya şer bikin an jî li Karabaxê şer bikin bi war neçûbûn. Ji ber vî hawî ew dabûn alî. Îro ro wa bi kar tîne li dijî va hêzên biçûk yê ku ew deriyên meselen teyî post posta ji xwe re çêdikin. Her gundekî postekê çêdikin ji bo pera ji xelkê bistînin. Yanî yanî xuya yê Tirkiye jî ev hêzên li hev û ne li hev li dijî hev bi kar tîne ka ku şer bikin bi hev re. Bes ez dixwazim tiştekî bêjim bo hevalên me yê hêja yê ku dinivîsînin li ser ekranê. Bawer bikin Doktor Hekîm Beşar di hundirê stodyoyê de bû û derbas bû jî. Me jêr got me got bi vî rengî tê derbas bi mobayla xwe bi panayî deyn. Dema got jê derket nema karî derkeve ana ji min dinivîsîne. Ev du cara ji min dinivîsîne got lînkê carek dî ji min binivîsê. Bişêne lînkê carek din jê re bişêne. Min jêr şand, min jêr şand vayê xuyayê hevalekî heneka dike. Dibêje xuyayê zave xwe giran dike heta ku bê ser ekranê. Taban hevalê me Doktor Hekîm Beşar dostkî me yê ezîz û cîranê min ê Qamişloyê ez li ser qebûl nakim. Mirovekî bi rastî hazir bû û gelek hevalê wî jî pêr derbasî stodyo bûn û dixwestin li me temaşe bikin û va temaşe jî dikin û tiştin baş jî dinivîsînin. Doktor Hekîm hewldanê dide ku derbas be. Va dengek şandiye ez hêvîdar im ku karibe vê carê derbas be baş be. Mixabin ez bawerim ez ê Xuyayê ketî programa de hevalê me Hekîm û ez hêvîdar im hevalên wî li hundirê Hewlêrê ku nêzîkî wî bin karibin bigihên cem vê meselê cêr çareser bikin. Ji ber ji ber mobaylekê kompîterkê jê bîn wê karibe. Way hevala me hevala me Şêrîn ez hêvîdar im ku te alîkariya Doktor Hekîm bike ku derbas be. Ji bo em ji gazinên va kesên temaşevan xelas bin, ino me dubara kilwa kiriye hineka xwe bêrêz kir got ino me dav ji war danîn me gotî doktor wer wa nehatiye. Yanî şerm e kesê wilo dinivîsîne. Lê belê berdewam bik mamoste Mîrza. Belê me me got yanî li Efrînê Eva mehekî meh û nîvê ku tiştên tevlîhev çêdibin. Mesela haya Amerîka, Amerîka bi xwe îtiraf kir ke haya wî jê heye ku Heyet Tehrîr Şam dê biçe Efrînê û cardin bi zora haya wî jê hebûye. Ew ê Rûsyayê dîplomatê wî dibêjin wela ji vir bûyerî dil giran eva drama ye ku diçin wisa dikin. Werhasil ewana jî di nav xwe de ya me dixapînin ya xelkê Efrînê dixapînin ya jî bi rastî wisa ne. Ya Amerîka carekî li dibêje ev ê vira têra min dikin Efrîn çi dike bira bike ji bo ji bo mesela ku Tirkiye di hinek tişta da bihêle tiştê xwe bi Tirkiye bide qebûlkirin jê ra çav digire û mîna ku ça çav girt wî derbazê Efrînê kir niha jî dibê bira li wê be heta bira ji Rûsya ra jî nebe. Heta ku carek din em û Tirkiye em li hev dikin em ê li wê carek din bi hev re tiştekî çê bikin û ji bo wî jî Tirkiye çawa dixwaze wisa dike. Helbet dewletên ku ku niha li wê li Sûriye û li Herêma Kurdistanê jî ku li wê giraniya wan hene ewana jî hemî haya wan ji hev heye û ev lîstikana jî ez bawer dikim bi qasê ku dişopînim di nav hev de jî dizanin ku kî çi dike û filan dike ji hev re çav digirin lê lê Efrîn di Efrînê de xelqê me diçe Efrîn vala dibe Efrîn Kurd nemane tê de Efrîn demografiya wî diguhere û îro nûçeyekî derketiye ku 142 heb xelqên Serêkaniyê û Efrînê û nizanim çi anîne li Tirkiyê mehkeme dikin. Kurd. Anîne li Tirkiyê mehkeme dikin, li li wê jî nakin. Ji wan dera girtine û birine Tirkiyê li wê mehkeme dikin. Yani ew qesa rewşa wan xirab e û em dibênin niha na ku ku Dixtor li vir bûya min ê jê re bigota, min ê jê re bigota hûn di nav opozisyonê de ne û li Efrînê jî ev qesa tişt tê kirin û haya we jî jê heye hûn çawa wek ene kese ya jî wekî terefekî opozisyonê çawa hûn rê didin wan tişta çawa qebûl dikin gelo helwestekî din meriv nikare dayne lê mixabin doktor li vir nîne ji bo wî jî ez nikarim bipirsim lê rewşa Efrînê wisa ne. Yani mesela her hefte, mamoste her hefte ji min re rapor tê li ser Efrînê û der û dorê wî bawer bike tehemula merfa tune ku meriv bixwîne. Belê yani xelkê rast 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 mamoste vay doktor derbas bû ez hêvîdarim vê carê baş be dengê xwe veke doktor dengê te xwe veke doktor. Êvar baş. Deng venebû, deng venebû. Deng cem xwe vek. Ser çava. Tamam. Şavê hezar talî be. Doktor tu xêr hatî li dû te me zaf xeber da li ser te. Aha dîsa çû. Ser çava geç te zaf xeber da qisûra me nenêre. Na na tişt nabe em cewabê xwe bide bes ez las ku çi xeber dabim min cewabê xwe bide. Xelk xelk gazin kirin got we henekê xwe me kiriye we gotî Doktor Hekîm wê bê vayê hûn we wî nabî. Wallah min net ez ez zêd neşatirim bes tim ji min rehetî ve îroza çima. Kerîm ez fir dixwest û Belê. Gelek hat zani doktor me kek Mîrza wê ew zaten xwediyê program e ez û te wek mêvan cem. Îca tu tune bû me hinekî bersiv da ez dixwazim Yani hinek pirsê min hebû li ser kongra ENKSê ku ku nêzîkê nîv saetî min û mamoste Elbaqî me xeber da lê em dizanin ku cenabê te xwe yê meslehetê ye û ji nêzîk ve di nav van kara da ye. Em dixwazin pêşî ji te bibihîsin ka we çawa biryar da ku hûn biçin li Şam li li Qamişlo kongre çêkin û bi çi hûn bawer bûn ku hûn dikaribûn biçin wê çêkin û we çima nekarî li wê çêkin. Pêşî em behsa wan bikin. Belê. Bira xelka mêvanên bira bira ê guhdarê me ne mereq dikin dixwazin ji we bibihîsin. Belê. Zor spas ji bo te û temaşevanên gelek hêja ev programê we û ez lêbûrê dixwazim, lêbûrînê dixwazim. Yani ne sunce me biçin teqenîn em gelkî din nejîrin yanî. Em lêbûnê dixwazin. Bi rastî divê picekî me re veger paş di PKK weke partîk. Dîroka PKK kişî de ti şirîkatîk, hevpeymanîk li li gel partiya Kurdiyê din nekiriye. Li cem wê ya wê xulamê xelkê bê xelk xulamê nabe. Ji wê pêv nizan. Ji ber wê jî ne mimkun e li Kurdistana Sûriye devera ew lê desthilat bi PKK. Ew ê di navin yanî PYD û QSD û giş navê PKK ne. Bi sed navî bi sed alî ne. Ne mimkun e karibe bihêle hêzek siyasî karê xwe bi rê bibe ya divê xulamtiya PKK bike ya PKK divê xulamê heka ji ber wê ez bawerim gerek meclisê zanîba ku PYD nahêle PKK nahêle û ez ba ma ez vêna ez vê qebûl dikim vê rexnê jî el wir ba ma em ne li wê derê bûn min wek wextê rejîmê me çawa karê xwe siyasî dikirin me kongrê xwe çê dikirin bi rengekî bi dizî rejîmê çav xwe digot me dizî çê dikin me lê wa kirba Lê mixabin yên tişê ku kirin gilwir bûba yanî girtina wê ji bo min baştir bû ji kirina wê na. Go bikirana û û ala Kurdî û û suretê Nemir Berzanî û rêagihandin gişt wê derê maneya wê maneya wê Qamişlo bû Swêsra hê me jê tune yê. Em dizanin ku partiyek yanî diktator Be'sî avê li destê wan dikin. Yani hîn hîn yemînê Be'siyan in. Ji ber wê yanî ez şaş dibînim ge ENKSê bûyê rengê hanê kir kongrê xwe. Gerek kongrekê wek wextê rejîmê çêkira û gerek planek li cemê heba heger kongrê me PYD men'e kir ez ê çi bikim. Ez ê çi bikim. Ew jî nekir. Sisiye gerek ragihandikiş bû komkirbana Kurdî, Erebî, Ecnebî û konferanskî press konferansekî berfireh çêkira. Ne çar gotû wilo hemal bilezî çêkirana û çawa ev îdara ku gi nav îdareyên xwe kirî çawa gi xelkê li rejîmê poşman dikin. Xelkê li rejîmê poşman dikin. Me gelek kongir çêkirine evê hûn evê hûn giş Sûriya derketine tevgera Kurdî kongirê xwe çêdikirin li gundekî li qewmekê dir me kongirê yekemîn ji Encûmena Niştimanî Kurd çêkir li Qamişlê. Ez yek ji wa kesê ez me rêberiya wê kêm pêş hebûn me li Qamişlo çêkir kesî astengî ji me çênekirin. Wê çaxê peyrê tune bû. Lê divê ene kesê zanibe ene kesê zanibe ge PKK rê nadê ji bo xebatê. Rê nadê ji bo xebatê. PKK xulamtiyê tenê qebûl dike wek an ê pêr kar dikin û ew jî xulam in. Xulamê Qendîl û Qendîl jî xulamê Îranê ye. Yani ev goxtê tê vê muadelê fêm bike, tê nas bike di wê mesela hanê de ene kesê nebizanebûn û hê yani weke ji ber çi jî wilo kir. Û Amerîka gotibû Karebe cem te qut bû doktor? Karebe wan çû natê. Tu karibe axive doktor eger deng jî bê tenê çê dibe. Deng doktor eger kehreba te qut bûyî dikare biaxive. Eger telefon be dikare biaxive. Na xuya interneta wî. Fermo, fermo doktor. Deng çû deng. Doktor dengê te nayê. Dengê xwe bikir em ê bikin. Doktor dengê te nayê. Deng tine deng deng. Doktor eger dengê me dengê me nake. Deng dengê me nagire. Dengê me jî nagire na wela. Xwe xeber de û deng tine. Deqakê bes. Na na Newroz wî bîn ser ekranê. Bela tecrübe bike. Aha. Ka biaxiv doktor. Ka biaxiv ji kerema xwe re. Dengê me tê te doktor. Dengê me tê. Dengê me jî naçe, na dengê me naçe. Dengê tu dengê me dike doktor. Na dengê wî tune. Doktor Derkev û carek dî derbas bî. Dengê me naçê. Na. Yek balê heye kayca. Berguhka derx, berguhka derx ha. Berguhka dûrî dûrî mobaylê bik. Ewî derxe ha. Ha. Dengê te nayê dektor. Dektor. Eger tu dengê me dikê derkev, derkev ji besê û carek din veger. Xwe newêre derkeve. Ku derkeve êdî nikare were. Na. Ma fi sot. Wa divê deng tune, dengê wî tune. Na. Ka di jêr binivîsîn belkî bixwîne. Jêr binivîsîne bêje dengê te tune. Ew jî zane ku dengê wî tune. Mobayl e deng biriye û nikare veke. Newroz dibêje em derxin û car din bîninê. A. Derkev û dek. Eh, baş e wa derket xem nake em ê ji dêvla wî biaxivin. Em hêvîdar in ev mesele çareser bibe ji ber gelek hevalê wî li benda wî nin. Kek Cud'an hema tu bi xêra xwe telîfoneke jêr lê gogo tiştê te ji me bihîst hema jêr bêj wew tu be an xwişka Fatma be an hevalên dî bin kek Azad be. Silav û rêz ji bo hemî temaşevanan hemî tiştê hûn nivîsîn cihê rêzeyî li cem me taban. Elî Mehmo Elî em nikarin te derbas kin tu hevalê li me temaşe bik belê. Gerek wa doktor hatibe. Ha. Çû dîs. Na na wî bîn ne Newroz. Ha. Ha doktor ka baxif ji kerema xwe re. Deng ji cem te qut bûye. Doktor wa berguhkê xwe derx. Wa berguhka derx wilo biaxiv. Deng tune. Ema ji telefonê re biaxive. Ewan berguhka nexe navê. Nê deng tune. Kak Mustafa Ezeddîn Ehmo dibêje kan ala îdare zatiye dibe gerek rêveberiya xweser derfet bidana enekesê ku kongerê xwe li dar xistane ji ber ew bi xwe fêde sûde digî wî jî GPYD kema rayîne sabiqe we got dibe berî ana me dîtî hemû mutemerên got çê bûnin Muteberê partiya çê bûn her tim partî ji partiyan ve tê veqetan. Ev kurê nerîna Kek Mistefa Ezedîn Ehmo nerîna wî ye. Cihê rêzê hemî kesên hûn dinivîsînin tiştên we cihê rêzê ne. Cudî bira Newroz bira Newroz problema wî hel bike em dewam bikin eger na wextê me diçe. Saetek me temam bû. Temam. Newroz tu tu lê bixebite ka wî çawa hel dikî û paşê bira derbazê vira be. Belê em ê car din dîsa werine Efrînê yan ew kê di Efrînê de me got enekese di nav Erê mesela Efrînê zanê Kek Mîrza. Mesela Efrînê wego hertim Emrîk Emrîkaner çi dikin? Got dixwazin Rûsya bitirsînin te dît hêzên îslamî yê redîkal, yê misilman yê redîkal dixin ber çavê wan. Yanî heger em dibînin mesela Efxanistanê çawa Taliban anî, Taliban anî û te dît rewşek baş bû li hundirê ka doktor dîsa hat vê carê ez hêvîdar Ev car dengê te heye. Zaf çi müşkile me îro, Allah zaf çi müşkile me. Xwedê careke nû li mer çê dibe. Me gelek Diyar ene keset te wisa dike mamost doktor. Vay wala sahî. Na wala. Ya bavê me nîsa dikare kesê ji heba ye. Apoşîn yek gora tadîlê dikin û na min got dengî Ser dike. çava, ser çava. Baş e kek Mirza de pirsê xwe jê bikin. Belê na me me behs kiribû doktor axaftinê wî temam nebû hate birîn. Bira dewam ke. Eger na ez ê pirsê xwe bikim. Na na pirsê xwe bikim min bi temam kir yani min kurtî got pirsa bike baştir e. Belê yani ene kese wek cenabê te jî behs kir hesaba wî tiştî nekir ku. Dê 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 rêveberiya xweser rê nede wî ya jî bi çi bawer bû? Eger bi xwe bawer nebe bi kî bawer bû? Eger bi xwe bawer bû ya çima çê nekir? Ya jî bertek nîşan neda belê. Belê belê. Yani ew baweriya wa ne bi PKK tê baweriya wa inu Amerîkî egedar kir û Amerîkî cewab da got çêkin. Wextê Amerîka got çêk û madem Amerîka û got me ilmî yani gerek ilmî Mazlum Ebdê kirine ala esas me gotî bara çêkin ser çava alo sara ne gor ruxsat xwestine. Yani Amerîkî egadar kirin gotî em ê çêkin hûn agadarê me bin. Amerîka jî cewab daye gotî çêkin kes nêzîk we nabû tamam. Ew ser wî esasî çûne çêkirine. Lê ez jî yanî rexneyê dikim min û gerek planê wa zêdî wê hebe wextê ge nehêlin em çêbikin gerek em çêbikin. Belê bi qasê bi qasê ku ku ew hevpeyvîna Rûdaw bi Brahim Bro re kiribû ku vî meseleyê bi Amerîka re gelek baş axifiye. Di wê de wisa dibêje di hevpeyvîna xwe de wisa dibêje me li ser kongrê axifiye yanî kongre jî mijarekî axaftina wan bûye mijara dinê bi hev re hevkariya Kurd û Kurd bûye filan û bêvan divê me li ser wî gelekî dirêj û ew axifiye û yanî bêjin bi awakî ew jî axaftinê xwe baş nîşan dike. Ew beşek din e ku bixwazin em herin beşê dîtinê Amerîkî ew beşekî din e. Ana beşa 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 kongrê jî dibêje me li ser xeber daye. Erê bes gelek xal bûn yek yek ji ew yek ji yek ji wan jî ew belê. Bes li hundir jî hevalê me yî hundir wek namak fermî dabûn berpirsyarê Amerîkî ê deverê yanî Rojhilatî Firat û Kewravê lê dikin ji ber ne mentiqa Kurdî Kurdistanê bi tenê ye dêr ora Qazewrê ji berpirsyarê wê nayê namak dabûnê berî sê roja ji kongrê ji wan gotibû temam kongrê xwe çêkin û cemaeke egedar bûne û tiştek tune ye. Lê ez dibêjim yanî ez ez nerîna min taybet e û gerek nebûye rengê va gerek planê we hebana zêdî planekê heba ji bo vê meselê wextê PD nehiştin planê wayî di dua û siya jî heba û dûr wextê ku nehiştin gerek yanî press konferansek berfiretir ji lo çêkirana yek berfiretir rêgihana Kurdî û Erebî banyana garîbana yanî dinya giş egadar kiribana çi çê dib tem got gelek xelk zanin çi çê dib bes egadar kiribana vay ew kesêk tê cem me û derin Ewropa digerin û em îhtirama jiyana siyasî digirin û em jiyana siyasî hevbeş em lê digirin û em dixwazin umme ekolojiyê û umme demokratiyê çêkin tu nahêle Kurdekî Got tu dibêjî em birayê hevdû ne, tu nahêlê ku kongirekî hêzek sivîl e, hêzek siyasî ye, ne çekdar e, destê wê paqij e, xwîna kesî destê wê neketî xwîna kesî de, ne kes cêve der nanê kes cêvê wa dernexistiye, kes nexist hevd zindana tu nehiştî karê xwe bike. Î di mana wê tu yanî li vê dixuyayî çiqasî PKK zîîf e. Yani tirsê inu ene kesê wextê ku bi ser dikeve ji bo wêna xisareta gelek mezin e. Pirsgirêka ku tem li cem wêna ne di programê wê de yî. Ji ber wê ez bawer im ew dixwaze ne bes li ene kesê xîn dixwaze li pirsgirêka Kurdî Sûriye xîne. Yani armanca PKK ew û ewana dibêjin yanî Cemalî Bayê Qwana eşkere dikin ino pirsgirêka Kurdî bûye mesela wext çê derbas bûye em nema vana dixwazin em em dixwazin umme ekolojîye umme demokratî ev tiştê ku hûn giş dibînin. Lê ev yanî ev tiştê ku çêbû di tişta di nîşan kirin û ew PKK ti yanî eleqê û Kurdiyê bi hevdû tune karekî dikin. Em ka rojekê programekî xas ser karê PKK kar bikin. Lê di dua divê em qebûl bikin ji ene kesê ne bi zanebûn ev tişt jê amade kir. Ne bi zanebûn amade kir. Hesabatê şaş. Belkî hesabatê wê jî li ser li ser ew gotina Amerîkê hesabê xwe ava kirin û em ê Amerîkî madam li vir in û Îtîhad Ewropî li wê derê û Fransî li wir in û ew ê wê PYD deyneke. Lê gerek zalim PKK ji bo wê pirsgirêka Kurdî û dinya giş ne ne li cem wê bes yek teref jê razî be, Îran jê razî be ew ê digiş. Kê razî ne razî ne mişkîlak. Mamoste Elbaqî tiştekî ku tu bipirsî heye? Erê wala min dixwest ji dektor bipirsim yanî dektor bi rastî nerînek da xwenkî xwe dûrî. berpirsiyariya ENKSê kir. Doh jî li ser televîzyonê min dît Doktor Kawa Ezîzî ew jî wek mirovekî ji dervî ENKSê rexna ENKSê û karê ENKSê dike û ana jî Doktor eynî wiha dibêje. Doktor xuyayê harmonîk di nav we serkirdên ENKSê tune ye Yanî wexta îro re biryara lidarxistina konger li hundirê Qamişlo hat stendin. Ji te, ji kek Biro, ji kek Kawa Ezîzî nehat gotin inu kava kongerê me wê li dar keve, gelo çi nerîna we nin? Plana me got te jî anî ziman, beriya me min jî anîbû ziman, plana me ya yekê ev e, heger hat û li dar ket zaten li dar ket, heger hat û astengî çêbûn gerek ev aha be, plana duwa be. Ev diyalog di navbera we de çêbû çênebû? Na yanî ew ji ber ji bo me yanî weke em heta vê kêlîkê em dibêjin biryara tevgera Kurdî jî biryara encûmanê jî li hinder. Yanî hek ew biryar şaş ne şaş ew biryar heta re li hinder in. Em wek heval yanî nerîna me heye teban nerîna me guhdar dikin lê biryar dibîn hinder. Yanî em agadar wê kongir çêbin û em agadarê hinek tiştê sereke ne. Lê ew tiştê lojîstîk Yani me ne heq da xwe em em behs kin û yani ê lojîstîk mecmuat pê re dibe ew ew pê re bûne ew ye ew cîlê wekî din tiştên sereke çin hene heye me jê heye yani em bevdor guftugo dikin bevdor menaqeşe dikin em bevdor lê ne şert em wek hevdû difikirin yani 16 hizb çêbûne û gelkî serbixwe tê de ne û em belki gelek cihê de ne wek hevdû difikirin ew tiştekî yani ne ne nexweşî kir tiştekî rastî ew ye wextê wek hevdû me bifikirin Lê wek te got yanî me biryara me li hinder a tevgera Kurdî a Cuma ji hinder ji ber wê jî hevalê hinder bi vatişê lojîstî re bû. Belê doktor xem nake kak Mîrza zê vê pirsê ji doktor bikim. Yani ana li pêşerojê xelas yani konger wego heval Smaîl Mihemed û kak Siûd Melle gotin xelas me konger li dar xist hesêpî konger hat li dar xistin an jî na alternatîvek dî heye Di pêşerojê nêzîk hûn ê kongerekî rasteqîne bikin û hûn ê komîtek nû ji xwe re hilbijêrin, hûn ê xort û jinan derbasî vê ENKSê bikin. Yanî wek serkirdayekî. Ekîd wê, ekîd wê yanî ew ji bo em nebijin PYD bi ser ket û encûman şikest, divê em bijin temam bû. Lê hinek ana hinek cirat hene ana karin tên kirin ji bo hilbijartinekê. Yani ji bo heger emanê amê bi heger serokatiya encûmanê bi kar jê têkirin anaka. Û nêzîk jî belkî yanî bê diyarkirin ne ne wextekî dû dirêj. Her bijî. Kak Mîrza dikare pirsê xwe berdewam bike. Ne pêşniyar pêşniyarê cenabê te ji bo ENKS konkret çi ye? Anha. Ji bo ENKS ti hêviya li ser vê îdarêgirê nede. Ne Kurd ne dostê Kurdan e. Karê xwe bi rengekî wek berê wek wextê rejîm hebû. Wextê rejîm wextê eşq ne wextê piçekî nerm jî bû. Karê xwe veşirtî bikin. Ez dostekî bibînim ez rastê jêr bêjim. Baştir e 20 dosta bînim ez dikarim rastê jêr bêjim. Em karê xwe bikin wek em karê serî em bikin û berdewam bikin karê xwe û me me pênc salî kir ve pênc salî jî em berdewam bikin vê rengê hanê. Belê. Belê mamosta em vî mijarê êdî dertên derbazê mijara xwe duduya jî her çend min me bi te re me hinekî li ser mesela Efrînê xeber dabû. Em li ser mesela Efrînê dîtinên dixtor jî bigirin paşê em derbazê sê bin. Wisa kin? Belê. Dixtor Mesela Efrînê bi rastî eva meh û nîvek ye. Bawer ke meriv gêj dibe. Wextê ku meriv dixwîne, meriv ku dişopîne meriv gêj dibe. Dibêje meriv nizane kî çi dike û çawa çê dibe û dîsa jî ê ku zirarê jî dibînin xelqên nav Efrînê ne, Kurd in di nav Efrînê de ne. Em bêjin malê wan vala dikin û zarê wan digirin û xelqê wan dikujin û çi zanim dinya tişt namîne ku li serê wan tê kirin. Dawiya ha îro îro nûçeyekî ji rojnamê Tirkî de û derê din de ji derketiye ku dibêje li li ji Efrînê û serê Kaniyê û nizan ku derê 142 heb Kurd birine li Tirkiye li Entabê wan dera mehkeme dikin. Yani li wê jî mehkeme nakin, divin Tirkiye mehkeme dikin. Yani tê wî maneyê ku Tirkiye bi hişmendiyekî ku Efrînê êdî bi xwe ve girêdaye, cihê ku ketiyê wan dere tev bi xwe ve girêdaye û biye êwî wisa hereket dike û dervayê wî jî kesek jî tiştek jê re nabêje. Haya Amerîka hebû ku. Heyet Tehrîr Şam ku dê biçe wê derê dibêje haya me jê çêbiye, me hay jê hebiye. Û Rûsya di binî de çi dibêje em nizanin ama berpirsekî Rûsî, dîplomatekî Rûsî jî dibêje wela wê derê wek tiştê ku ewana dikin wek drama ye. Yani tiştê ku tê serê xelqê wê derê wek drama ye. Û her wiha dîsa xelq di mala xwe de rehet nîne, kar tune û birçî û tazî ye. Û ji aliyê siyasî ve jî tu ewkekî Kurda jî tê de tune li wê. Yani tu pêşhatekî Kurda, tu pêşniyarekî Kurda, tu mudaxaleyekî Kurda tê de tune. Ya wek yek jê jî wek dîsa em ê bêne ser ene kesê ku endamê opozisyonê ye di wê de û ev biryarana hemî di nav opozisyonê de jî têne xeberdan. Ji heta ne ene kesê çima tê de çima jê dernayê ya jî çawa nikare muda eger nikare mudaxile bike be jî derkeve. Wekû nimûne belê. Serçava. Ji bo Efrînê em bêjin întihakat lê tune ne û kêm û kasî lê tune û Efrîn cine em ne rastiyê dibêjin. Ew yanî gundek li Sûriya bê întihakat tune yek gund li Sûriya. Qerdaha bi xwe întihakat lê pir. Lazqiyê bi xwe întihakat lê pir. Û em xelkê wê têkiliyê bi hevdor dikin hevalê me xwendinên û em hevdor diaxivin yanî. Efrîn ne bêntiyakat e lê car wextê em bêjin em di îlamê de ragihandinê de bêjin armancek me pê heye. Berî her tiştî stratejîya me ji bo Efrînê divê çi be? Yani em wek ene kesê. Ji bo Efrînê, ji bo Serêkanê, ji bo Girê Spî, ji bo deverê Kurd stratejîya me di vê demê de gerek çi be? Di beşan yek jê mesela çareserkirina siyasî Sûriya tevayî ew ne destê me de ew destê hêzê mezin de. Em nikar ser wêna karkî aktîv bikin. Yani ew Rûsyayê û Amerîkayê paşê wê ca tê Tirkiye û Îran û axirê. Lê vegera xelkê ev mijarê siyasî ye. Mijarê dua em çilo kar bikin em nehêlin guhertinek demografî li Kurdistan Sûriye çê bibe. Ji bo guhertina demografî li Kurdistan Sûriye çê nebe em divê xelkê xwe bihêz bikin ê li welat mayî dernekeve ê ji derve jî veger. Ê ji derve jî veger. Wextê ku vê stratejî deynin û xel em nehêlin guhertina demografî çê bibe. Xelkê me li welat nehêlin derkevin em yanî alîkar bin ê ji derve jî vegerin. Ji bo vê stratejiyê li gor wê ne ji gerek tê karê xwe bikin. Karê xwe bikin. Wextê li Efrînê em em her tiştî li ser ragihandinê nabêjin. Ji bo em wextê em bêjin ana Efrîn cehenemê ye. Û xelkê me nav agir de ne û dar li Efrînê nemane û xelkê me tên kuştin û xelkê me tê talankirin. Wê yek bifikir ku veger Efrînê? Ne mimkun yek bifikir ebed. Axir rastiyekî heye tê de. Me em nikarin veşêrin. Ji kerema ji kerema te ji kerema te. Ne mere nikare tim heme rastiyê bêj. Yani ana kazê wek mîsal bêj. Weke Rûsya li Sûriya em mesela wek opozisyona Sûrî dibêje Rûsya muhtel, muadî. Em wek ene kesê nabêjin. Em dibêjin mesleha me tune ku em Rûsya aciz bikin. Rûsya derbasî Ukrayna bûye. Xelk giş dibêjin yanî karkî kirêt e. Wek encûman nişmanî me negotiye. Em dibêjin ne mesleha me yî ku em Rûsya aciz bikin. Ji ber wêna li Efrînê li orta di xiyarata de ye. Ya çi ye ku dibe tê bêje û tê bi bera berdewam bike. Yani bera bibe ez nikar tişkî nikar jê bikim ez ê weqif bistînim. Ya ez ê ser kar bikim ser kar bikim ez bixwazim xelkê xwe vegerînim û êş û derdê we kêm bikim. Divê ez nas bi zilkişiya derî xînim. Îro kî Efrînê hukm dikin. Eger ez bixwazim xelkê me veger serê kaniyê. Veger Efrînê. Qewetek li cem Kurda encûman hê xelkê me bi zorê vegerînin. Wê Emerîkî xelkê me bi zorê vegerîn. Em ji Emerîkiyar dibêjin bere xelkê me vegerin. Emerîkî wê heta hela siyasî çêbe. Heta we qerar Muttehîde ewa 2054 dibêjin ewde amîne we tewîye. Me wî ji wan got me wextê em bendewê nabin yanî teğyira demografî çêbû. Em bendewê na nasekinin. Ji ber wê bira em orta di tişt li pêşa me ne. Ya ema tişê li ser erdê çêdibe tê bêje û çi dibe bera bi piştî wê na. Yanî tu barê xwe sivik dike. Ya tê ser wê wextê ku tu bixwazi kar bike, tu bixwazi kar bike, tê tu nas dike kî di destê kê dê vegera Efrînê. Kî li wir hukum dike, kî serê karî hukum dike, hukum dike cêş e, yanî esker e, îtîlaf nezerî siyasî ne ne fi'lî ye û tirk e. Ê fi'lî fi'lî tirk in. Ê fi'lî tirk in. Heger tu îro. Di Efrînê dijtiya Tirka bike û Serêkan dijtiya Tirka bike mana wê tê destê xwe jê qut dike got xelkê xwe vegerîn ebeda. Ne bes wê ku xelkê te her ji derxînin. Ji ber wê yanî ne tim mere kare rastiyê ey wek siyasetmedar, wek rewşenbîr bera bêjin, wek hiqûqnas bera bêjin, wek ê mafê mirova bera bêjin. Lê wek siyasetmedar ez ez di îtîlafê de me ser dibêjim. Eno ne wek şexsî wek ere kesê di îtîlafê de ye. Di îtîlafê de ye. Û em karin Tirkiye bibînin. Em karin ji wan bêjin êş û derdê xelkê ev in yek dosye çar û ev dever nifûzê we de ne û divê hûn alîkar bi me re. Wextê ku ez ragihandê divê bêjim Tirkiye ji min qebûl nake vê gotinê. Nema li min guhdar dike. Lê wextê ragihandê dibêjim wê li min guhdar dike. Ji ber wê na yanî em vê nadibêjin ino Heta li vir tiştekî pir heta niha Tirkiye di wî wer de gudariya we kiriye li ser Belê heta hedekî belê heta hedekî min ez dikarim yani tiştekî divê hûn ji bîn ber çavê xwe. Ji 2020 de em ser kar dikin yanî em mecmuak baş em ser kar dikin. Hevalê me ana kene ji wan guhdar ji hene. Ji 2020 de teqrîben ji taliya 2019 heta aneka 3300 aile yanî ededekî nêzîkî vê da vegeriyayî Kurdî Efrînê. 3300 aile û kesekî nih wek nizam ez egadar ne egedarim kesekî nih ji Efrînê derneket ji wê çaxê de. Ê 2018 û 19 derket jê pêvê min nebîstiya nizam hek derketin ji ededen hindikin ji Efrînê xelk derneketin lê xelk vedigerine Efrînê. Mana ew jiyan lê mimkun e. Em nabêjin jiyan lê xweş e û li cinnet e û bê kêmayî na. Manaya jiyan lê mimkun e. Û ew ê vegeriyan jî beşekî baş giyan xaniyê xwe. Ana do miqayîma xwestî ji hevalê me Efrînê ino hîn hene xaniyê wan negiyan wana. Belkî mecmua kê ez reqemê nizanim. Ê giyan min dor 30 40 nav ana giyan min ginav ji 3000 aile vegeriyane 30 40 aile navê giyan min gihîn xaniyê wan negiyan wana. Ana jî em wek hevalê encûmanê ê nûnerê way taybet ê îtîlafê de em karkê dikin û em qayma çêkin xelkê Efrîn û Serêkanî em qayma çêkin em daya îtîlafê wa vegerînin em muharib wa vegerînin ji ber wê yanî wextê ku tu bixwaze barê xwe sivik bike jê re hetir tune yî ez ana ka bêjim Efrîn cehneme yî û xelk bera kes nere yî û êrê ji bera derkeve û tirk jî wan û îtîlaf ji wan û em xwe rehet kirin mala xwe riştin û hew. Wez kam ser Facebooka êdî zêde zêde binivîsînim ez bibim wek betalekî jî. Ez ne li wê digerim ez. Ez li wê digerim ku ez dikarim malek Efrînê vegerînim, malek Sêrêkaniyê vegerînim, ez yekî ji hepsê derxînim, ez deh derikî lê vegerînim ji bo me ew a a dirust e. Yanî ez ê bi erebî mustelehekî bêjim li cemê tehqîq mekseb baştir ji tecdîl mewqif. Yanî ez wextê siyasetê dikim divê ez bixwazim xelkê xwe vegerînim. Îro xtek ez bi mantiqa qese dêr tişkî bikim nok a a îtîlafê re. Her yekê divê stratejîk me hebe ez çawa karim xelkê xwe vegerînim. Ji ber wê na yani dîsa ez vê nadibêjim pêş we ka kî amadeyî Efrîn tiyakat hene, girtî hene, xelkên hene ne di malê xwe de ne, ev tiştekî rastî ye. Lê ev cêra ji bo me ne cê ragihandinê ye, ji bo min cê kar e. Lê ji bo yek rewşenbîr, yek mafê mirova, yek yanî xelkekî ne siyasetê dikin di encûmanê de, ji bo xelkekî dikin ber wek heyî bêjin. Wek heyî bera bêjin. Ne zêde bikin ne kêm bikin ji bo min wek heyî bêjin. Lê ev em siyasetê dikin. Ji bo min karin derê tirya, tirkaxin, ji bo min karin derê îtîlafê xînin, ji bo min karin êşê xwe bi hevdûr bêjin, em divê ji derve de şerê wana nekin. Civîna me îtîlafê derbas û berî ne demek dirêj bû ez tarîxa yê nayê belkî şeşê mehê bû ez ana heval hene mer hazir bû bera ji ber bê me çi gotî yani tişê me got ez bawerim çi tişê li Efrînê çê dibe belkî me me derbî daha kir me got me yani gelkî mezin ji kir me got di îtîlafê de lê ez wêna ji dervî îtîlafê nikar bêjim ji dervî civînê ez nikar bêjim ragihanê çi nabz bêjim Belê bes bes belê belê doktor spas ew tiştên ku tê kirin ji aliyê wan grûbên bêjin ku ku ji aliyê Tirka ve çi dibêjin ji wan re ew ê bi sîleh û çek û li wan dere digerin berpirsê wan ên siyasî jî di nav îhtilafê de ne. Aha. Berpirsê wa siyasî Ewana ewana jî wan tiştê ku dibêjin li wê tê kirin baş dizanin û tên li wê jî bi we re diaxivin yani çi mana wî çêdibe. Belê a a zan ev a çawa ji bo ku hûn terkîba îtîlafê zanibin. Îtîlaf 2012 çêbû. Em 2013 ketin. Evana 2017 ketin îtîlafê de. Meha niha. Çima ketin îtîlafê de evana? Wextê dest bi cînê Fasisiya bû 2016. Wê çaxê Kongrê Riyadê yekê çêbû. Mujtemeyê dewlî hêzên wek Emerîka, wek Rûsya, wek Îtîhad, Yekitiya Ewropa gişa xwest ge esker di nav de bin, ji bo ku esker bên çareserkirina siyasî nemînin bes çekdar. Ji ber wê di Heyê Ulya de çêbûn esker wextê em çêbûn bi îşrafa dewlî di Heyê Ulya de hebûn. Ana jî wan saz Brahîmek me re bê, ana jî di Heyê Ulya de esker hene û ketin îtîlaf jî piştî wê naşî. Yani ne tesiyê de bûn ewana, ne ji ne ji êgî bingeh bûn. Ketênê ji bo guana bibin çareserkirina siyasî li Cunêfê. Wextê ge esker dûrî çareserkirina siyasî bin, yani yani ser nakin mana wê. Nerîna dewlî bi rengî ji ber kirin şirîkên hin hêzên ev ê guftûgo dikin û hin jî bo şirîkê îtîlafê. Lê lê kêmaya me çi bira yani ew wek encûmanê. Anaka yani Proja Koalîsyona Sûrî her meh zêdî du cara derin Efrînê. Yani her meh du car sê cara derin Efrînê, derin Serê Kayê, derin Girê, derin de devera ge dibin yani dibin siyawadê bi nav lê ne ne waqiyet. Ji mer dibêjin mer werin. Alîkar mer em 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 problema çareser bikin, em buar biştexilin, em xelkê we bibînin, em hevdû biştexilin. Lê heta aneka Encûmena Niştimanî Kurdî biryara wêna No em divê nerin hindir. Ew jî ji bo min yanî biryarek şaş e, gelkî şaş e. Yanî ez karim bêjim wek întîhar siyasî ye. Pirsekî belê. Me Efrîn ji kêr şitiye. Me Serêkanî ji kêr şitiye. Wextê ez û cenabê te û Ustaz Brahîm Biro û Abdallah Gad û yanî berpirsyarê Kurd e wextê ku herin Efrînê, herin xelkê xwe pirsyar kin, xelkê xwe guhdar kin û xelkê Erebe me re bin. Bibihîzin bêjin vay li filan gundî, vay li filan gundî filan tişt çêbûyî. Ew ê ereb mecbûr bê bêje, ew ji îtîlafê dibêje. Ne ez tenê bêjim. Em herin filan gundî hewdû lê heta neka Encûmena Niştimanî Kurdî biryara wê nabe em herin. Nabe em herin. Yek carî Ustaz Ebdallah Gedo çû. Bawer ke gelkî fêde hebû neheya gelek problem hel kirin. Yani hîn li wir bûn hel kirin. Hîn li wir li wir bûn Efrîn bû hel kirin û hin ji wa dîsk melefê wa bi xwe re anîn di îtîlafê de me hel kirin. Lê Encûmena Niştimanî Kurdî em ne xwedî vîna difikirin. Yanî ê heta neka pirê wa dibêjin hebûna me li wê derê axir ne em ne xwe difikirin. Lê ji bo me û ji bo gelkî wek me gerek Encûmena Niştimanî Kurdî li Efrînê hebe li Serêkanî hebû mektebê xwe em vekin û em wê derê berpirsyar bin ji xelkê xwe re. Em carekê ber xelkê xwe dibikin. Mamoste Elbaqî yek tiştekî jê dipirsim û paşê dîsa ew kê dime te tê xwe pirse me zaf dirêj jî kir. Pêşniyar belê pêşniyar dikî ku encûmen biçe kongra xwe li Efrînê çêke. Te pirse ji min dika an doktor? Na na ji ji doktor dipirsim. Belê. Yani evaya tiştekî ez nikarim anaka cevabê bidim te yani ne wilo rehet e wê çawa bigên Efrîn ne wilo rehet e. Yani wê çawa yek ji qam şer bigê Efrîn ne wilo rehet e. Yani ne ne ew ne wilo rehet e. Yani lê encûman karê ku mimkun e bike bi rastî karkê veşirtî bike ne karkê berbiçav bike. Wek wek xebata me berî eberî anaka. Ez dixwazim hevalên me ê ê ê me di encûm di îtîlafê digihebin ê Kurd ana li vir. Civîna derbas bû em e çi gotiye Ez dixwazim şadebûn yekî ji wa dua ku hazim bera biştexil. Bê me çi gotiye. Taban wextê çi em gotiye, çi em gotiye ne bi navê xwe em gotiye. Bi navê 11 kesan gotiye. Em 11 hebin wê derê. 11 nûrê Encûman Şimanî Kurdî îtîlafê derê bi navê 11 heba em tifiqîne me çi bêjin. Lê ez hatim telefon ez bêjim. Bi navê 11 heba yanî ew gotina 11 insana ye. Amine, Abdallah Gedo, Züheyr Muhammed, Elbas Hamo inşallah. Yani ez naxwazim ava kişa bêjim. A 11 insana ye. Yek ji wa amade be bera ew bêje bê me çi gotiye. Gelek spas Ew gotin em ew gotin bêjin gelkî giran ji me gotiye. Gelkî giran me gotiye. Lê em naxwaz sera gihandinê bêjin vas çavras. Ji bo em karibin kar bikin. Ez dixwazim tiştekî nas bikin. Ne mimkun ez şerê Tirkiye bikim û ez şerê Tirkiye bêjin ka alîkariyê ber bikin bera xelkê me veger Efrînê û bera xelkê me nekevin hepsad û bera malê wan wa vegerin. Ev dû nayê girêdan. Ne mimkun ez şerê Tirkiye bikim û Tirkiye bêjin bera xelkê Serêkaniyê vegerin. Lê wextê em wa dibînin bahor çi lê wet insanê Kurdê bi war dibêjin. Bê tirs û bê fedî me çima bi tirs û fedî bikin. Ne nan û avê me ne seran û avê wan em li welatê xwe em li Erbîlê ne seran avê kesî. Belê gelek spas doktor. Mamoste tiştekî ku tu lê zêde bikî? Wela dixwazim spasiya doktor bikim li ser va şerovekirina. Wekî dî jî hemî hevalên we dinivîsînin silav û rêz ji bo we teva. Bêguman pirsên we cihê rêzê nin. Bawer im Kek Mîrza wa pirsa ji doktor dike. Keçekey navê Esmahan Dawud dibêje ez dixwazim biştexilim. Xwezka te binivîsîn pirsa xwe xwişka Esmahan em ê pirsa te ji dektor bikin. Dektor bes pirsek min wilo konkret derbarî kongerê hebû gelo we mesela Efrînê û Serê Kaniyê wek dokument di hundirê di hundirê ecenda kongerê de bû. Min ka meselen ev biryara berê ana westindiyê hûn karin jê vegerin hûn herin Efrînê kong bîroya xwe li wir vekin li serê kanê bîroya xwe Belkî belkî ne belkî ne cê kongra wa cê dimîne girêdayî bi zirûfa ve. Yani ne cê kongir em vê biryarê bisekinîn. Ji ber biryar ne kongir stendî, biryar emanê am stendî ne cê kongir ewa ya. Kongir cê nikarin bikin nikarin bikin kêşek siyasî di hundirê kongerê de. Ji ber kongerê kêşên siyasî jî kar biryara wa jî bê. Ez dibêjim ewaya em divên yani ez nerîna bide çiqas li ser astekî biçûktir bê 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 şirovekirin wê baştir be. Bêtir yani heger biryar di cumarê hat stand û xelkê mesela bin atifê di gotiye em nerênê. Te rêl pêşa xwe giş girtin te yani rêl pêşa xwe giştin. Yani ji bo me dîs ji jim gelî hevala yani anaka Efrîn bajarkî Kurd. Û bi rastî ez gelkî yani anaka gelkî xelkê Efrînê ji xelkê Cezîrê Komayê bi erdê xwe girêdayîne. Ev rastiyek e. Rastiyekê xelkê xwe girêdayîne. Hey Tehrîr Şam çû Efrînê yek me ji Efrînê nereviye. Yek insanê Kurd nereviya. Man wek mîra wek şêra di malê xwe diman. Te nas kir. Ji ber Tehrîr Nas yani Şam Nasrayî û xelk bitirsin jî. Ji ber wê Yani divê em giş tecrübeyê xelkê me vegerin bavê man. Wextê xelkê me vegerin divê triyal pêşawa zehmet neke. Di agir pêşawa vê nexîne agirê şewatê yanî. Tironkayê pêşawa vexîne. Tironkayê şewqekê pêşawa vexîne got vegerin malê xwe Efrînê û Serê Kangê. Û em ê jî alîkar bin. Em nikarin bêjin wela em ê garantî bidin. Amerîka garantiyê nade îro. Lê em ê alîkar bin gelek çawa çareser bin. Em divê hinekî zehmetiyê tehemûl kin. Yanî ez bêjim divê serê kesî me neêşê û serê kesî me neşke û serê kesî me zehmetî ne mimkun ava ye. Eger em wilo bifikirin em em nakê tevara. Divê em hinek zehmetî tehemûl bikin. Bêguman. Belê em ê Gelek spas doktor. Mamosta wextê me wextê me wek av êdî diçe piştî ku doktor hat. Tamam, tamam. Nîv saetê me maye û çar xalê me jî mane. Bawer nakim em bikaribin temam bikin lê em ê lê bixebitin. Xala sisêya bi kerema xwe bîn werin ser ekranê. Belê danûstandinê Tirkiye, Sûriye, rewşa opozisyona li Tirkiye. Em em carek din têne wê dixtor. Yani danûstandinê Tirkiye û Sûriye gihîştine kîja merheleyê. Di vî merheleyê de rewşa opozisyon çi ye li Tirkiye? Ne, ne. Belê. Ev tiştekî gelekî giring yani evaya balkêş jî. Yani wilo ber bi çav ino Tirkiye bi nerînek ne tê ber krîza Sûrî. Amerîkî jî dîtin hevalana bor hezim Amerîkî jî dîtin got ev yanî tiştê mejdar gotî mejdar bêj. Bo ev nerîna nehê Emerî Tirkî ji bo krîza Sûrî ez bi her çar name tê de ne. Namak jê ji Amerîka re ye dibêje hûn li cem we hek ê we tiştê we yekemîn hûn dijtiya Daeş dikin û ji bo Daeş û Daemlê PKK dikin. Ê me ji me yekemîn em dijtiya PKK ku bo PKK em amade ne bi rejîma Sûriyê bikin. Yani em wextê vî rengî. Nama ewil ji Amerîka re. Nama di dua ji Rûsya re yê dibêje ez amade me bi bi rejîmê re bigot bistînim. Lê rejîm tiştek cem tune bide min. Nama siya ji dewletê cîhanê giştî re ev krîza Sûrî we pişta xwe day û ez tenê mame hember Rûsya û û Îranê. Nama çare ji bo hundir re. Ji ber ji bo çi bo hundir bê ser vê nana bisekirin. Yani îro întixabatê wa meha meha şeşa de întixabatê Tirkiye meha şeşa 2024 man heşt belkî. Dê tiştê tiştekî aborî heye ew em ne ixtisasê me yani yani sê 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 kêşel pêşa AKP'ê ne. Mewduê aborî mewduê penaberê Sûrî ê ku li Tirkiye ne dor 4 milyonan e û mewduê hudûdê wa PKK. Ev sê tiştê sereke ne. Mewduê aborî em bi rastî ne ixtisasê me em jê tê nagê em bêjin wê çawa çêbe. Lê ji ana heta întixabata divê di va her du di va her du riya de yanî yek jê mesela vegera xelkê û yek jê mesela PKK. Divê AKP bide xuyanekirin ku karkî cedî ser dike. Û wê kaxetê ji destê muardê derxîne. Ji ber muarde bî kaxetek destê wê de û penaberê Sûrî te'da li me dikin û te'da ji xwe me dikin û axirê hûn bûyî bûyî qediyak siyasî di nav muardê û nizam de. Ji ber wê Tirkiye dixwaze rîsalekê bide hindir û ez va kar dikim ji bo ez va penabera vegerînim û ji bo me bûye tiştekî stratejî û ez gavna davêjim û vayê muxaberetê me hevdû bînim û hazir jî ez bawerim belkî demek ne dûr siyasiyan ji hevdû bibînin de ji bo misdaqiyê bide û penabera vegerînim. Yani ev weke alîkî ji bo meseleyê întixabî bi ser xîne ya dua jî illeh wê derbasî devrek dijî bibe ji Kurdistana Sûriya. Û vayê berî do ew firseta ji war hat li a a Stenbolê, firsetek li ser zerîn ji war hat di derbas deverê dibe ew dever Kobanê, Efrînê, serê Amûdê, Dirbisî em nizanin. Lê wê wê têkiliyê rejîma Sûrî û pek û û û Tirkiya bigên çareser bin ez bawer nakim. Gelekî mueqed e. Tiştê ku rejîm ji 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 Tirkiya dixwaze çi ye? Tiştê Tirkiya ji rejîm dixwaze çi ye? Tirkiye du tişta ji rejîm dixwaze. Yek jê penaber vegerin. Rejîm nikar wa qebûl bike, nikar wa tehemûl bike, dên ku derê. Di du serê PKK diger. PKK bin hîmayeta Amerîka de. Rejîm nikar wê jî bidê. Yani tiştek li cem rejîma Esed tune ku bide Tirkiye îro. Heta ku Tirkiye pêr bike. Bilmuqabil rejîm çi dixwaze? Wê bêje ji cem vekş vekş ji erdê Tirkiye derkin erdê Sûriye. Divê opozisyona çekdar nemîne. A siyasî xem nake, a çekdar bera nemîne. Wî jî nikar çareser bike Tirkiye. 400 hezar esker hê nikar çareser bike. Gelek zehmet çareser bike. Çareserkirin ille di şêwa çareserkirinek siyasî bi tevayî am. Lê bi taybet orta Tirkiye û rejîma Sûrî nikar wê 100 hezar esker çekdar bikin. Nusra li wir heye. Nusra qebûl nake. Ji ber wê emeliya Giyandina rejîma Sûrî û Tirkiye gelekî mueqed e û gelek elgam hene û newlo rehet wê bigên ez bawer nakim jî bigên ti devera lê wê Erdogan derbas ke vê çîrokê heta întixabat. Yanî bixwaze kaxetê xwe xurt bike, kaxeta penabera va ser kar dikim û kaxeta din jî PKK vay PKK kaxetek deng debar çik dibe. Bilmuqabil nîzama Sûrî jî naxwaze çekî bidê anaka. Nîzama Sûrî Ne bi kêfê ku Erdogan ser hukm bimîne. Nizama Sûrî Erdogan dibîne ji xwe re. Ji ber wê na naxwaze ti alîkarî îro a Tirkiyê re a Tirkiyê bike ji bo tişê karin hel bike. Ji bo tişê karin hel bike. Ji ber wê her yekê dixwaze yani weke resaela bişîne mescid lê ez bawer nakim Dê îro bigên tu qonaxa hevdor. Ew ew deverê çêbûne girêdayî bi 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 helek şamil li Sûriya gişî. Belê. Mamosta Elbaqî pirsê te hene eger na em tiştekî ez ê bêjim kerem. Wele min dixwest li ser vê jî biaxivim, me jî biaxivim. Mewlûd Çawîşoglû dibêje, Dijî heta ne têkiliyê me mesela istixbaratî yanî mîtê me û muxaberatê Sûrî digê ne. Destpêkê de heviye heta niha belê. Dibe heger ev mesele pêş ket em karin ji bi rengekî diplomasî bigihên hev û wekî dijî çar armanc an jî çar tişt xal li pêşiya çavê min in em ê wê munaqeşe bikin bi hikûmeta Sûrî re. Yek jê parastina xaka Sûrî seranserî Sûriya. Neyê dabeşkirin yanî mebesta wî ew e û wekî dijî hedanek siyasî gerek çê bibe û çareserkirinek siyasî ji bo hemî miletên an jî netewên an jî pêkhatiyên Sûrî ku mafê we pêk were. Ev ê dibêje Çawîşoglu. Ya sisiya dibêje divê mesela terorê em tune bikin yanî nemîne teror li hemî Sûriya nemîne. A çara wek ku doktor jî anî ziman vegerandina va kesên penaber û divê ciyekî aramî ji war hebe. Dibe îro ro me ciyek aramî me ava kiriye bi rengekî ji renga heta îro ro 530,000 Sûrî vegeriyaye Sûrî bajarên ev ser sînorên navbera Sûrî û Tirkiya din. Ew dibêje têkiliyê me henin bi navbera me û Sûriyê de henin heta Brahîm Kalkan heye dibêje heger dem hat û xweş bû em karin dîrekt yekser bi rejîmê re biaxivin. Lê belê gazinek me ji rejîmê heye ew wa dibêjin. Heta îro ro di mesela destûrê de ti gavên baş û ceddî navêtinin. Ew ji ber vî hawî gazina opozisyonê gelekî ji rejîmê heye, bo rejîm ne ceddî ye bi vê danûstendina xwe ya siyasî de, ji ber vî hawî jî em jî baweriya me pê nayê. Dixwest ez vê bêjim, belê. Belê. Doktor cenabê te behs kir mesela ku teror nemîne ya jî ku Tirkiye dibêje PKK teror e filan lê va Tirkiye anha Erdogan dest pê kiriye wek 2012 car din dest pê kiriye ku bi PKK re HDP re û nizam çi dest bi hevdîtina kiriye û heta wê rojê we bihîst Demirtaş ji ji girtîgehê girt bi bi jet bir çû Diyarbekirê bavê xwe dî car din anî danî ciyê wî. Evana hemî jestên hilbijartinê ku cenabê te behs kir jestên wî ne ku ku pêngavên ku li hev bikinin konferansek jî dîsa li Stenbolê çêbû li ser wî mijarî ka Kurd çi dixwazin ew jî komelekî ku girêdayî AKP ye pêk anîbû. Werhasil tiştê wiha jî heye eger mesele bes PKK be ya jî mesela Sûriyê eger bes PYD û nizam çi be va ji xwe li wê li hev dikin dê li hev jî bikin tu wî warî de ez bawer dikim ev xal zêde ji bo Tirkiye muhim nîne niha ji bo Erdogan aniha heta hilbijartin xilas be. Berê dizanê bira ana hilbijartin nema behsa sê sê tişta kir. Yek jê yanî aborî a dua penaberin Asya jî PKK yî. PKK wextê em bêjin Erdogan wextê HDP'ye kelek wî digire dibêje tamam yanî partiyek Tirkî ye. Wextê gel kelek wî negirin ew ya hinek ji wana dibêjin ev li ser PKK lê destûrî ye di qanûna di qanûna Tirkiya de HDP murexas e û mada murexas e heqê Erdogan û ey insaneyê teemlê pêr bike. Ew tiştek û PKK tiştekî din e. Çi hevdû cihê ne. Cem xwe danî armancek yanî PKK hudî xwe gişî me gelek car ew dikin yanî heval ana li vir hazir ji bavdû din. Bil mesela yanî dibêje li bo me em li qewmî Tirkiyê ne mumkun em ser hudê xwe bihêlin qubleyê xwe bihêlin tenzîma PKK ew hevalbendê wî hukm bikin ne mumkun em bihêlin. Îro fersend bê sibe fersend bê deh roj bê fersend bê mê bikin te rast kir. Ji ber ew tiştê Ustaz Abdulbaqî got rast yanî ew jî Tirkiye wextê bêje me em ê yanî di hel hene. Yek jê musalahat hene û Tirkiye wê qebûl nake ku musalahata li Idlibê û li Efrînê û Serê Kaniyê bikin teslîmî rejîmê bikin. Kaxet tiştê nadamînin. Û a didwa li gor biryara 1054 û ew jî rejîm qebûl nake anaka. Ji ber wê yanî me jî dî carkê Çavuşoglu dîtî dibêje em em yanî bi hela siyasî re ne li gor 1054 vegera xelkê vegerek ara û û destûrek Sûriya ne û destûra Sûriya ne di heqê her kes tê hebe. Yani heta Tirkiya li cem hatî got di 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 rûşnekê de yani em wek muarda rûştî bûn û pêşeş xelkê Tirkiyê berpirsyar yani ê cê biryarê rûştî bûn. Behsa yani guftûgo ser destûrê hat kirin. Yek ji wan çûne Esîtana bû. Ser destûrê hat kirin. Ew ê Tirkî dibêjin yani ji te li opozisyonê dikin. Dibêjin ku mewdûa destûrê destûrê vebû divê hûn agadar bin li hinek tiştê sereke. Yek ji wan bê Sûriya dewlet me a Ereba bi tenê ye. A Erebayî û Kurdayî û Tirkmanayî û Siryan û Aşûrayî ji vê divê navê kulek ne navê Erebî be. Di do divê Ereb û Kurd û Tirkman giş zimanê xwe bi rengekî fermî bixwîne. Yani zimanê wan destûr hebe. Sêsiya divê di berleman hebin, berlemanek ji bo tevayî xelkê, berlemanek jî bi nav kin divê 40 kes bin, 10 heb Ereb, 10 Kurd, 10 Tirkman, 10 evê din. Yani yani Tirkiya Ne wek xelk wilo suretekî ji dûr ve wala hema divê yekî Kurd nemîn û na ne wayî ne bi rengî ye. Wa dixwazin HDP'ê bikin. Wexta mesha bixwaze HDP'ê bi HDP'ê bikin. Berî ana ji xwaz HDP'ê bikin HDP'ê qebûl nekin. Ji ber wê em yanî mewdû em ji mijarê dernekevin. Yanî îro ev tiştê ku dibe rewşa Sûriya û Tirkiye yanî ez bawerim wê dîtinê siyasî ji çêbe. Ez biharim ji bo ne min got ji bo rîsale rîsala AKP'ê ji bo got cih xwe bigire di hundir de min ne lîskekê wê siyasiyên ji hevdû bîne. Wextê siyasiyên hevdû dibîne yanî mana em li berên giva em vê meselê çareser bikin. Zêdî carkê hevdû bînin wê çaxê ew kixeta penabre ji muardî tê derketin. Ji ber wê ew lê weke çareserkirinek tevayî mesela nav Sûriye û Tirkiye di çareser bibe ez bawer nakim ana tişkî lo mumkun be. Belê. Mamoste Elbaqî tiştek bêjî heye? Ez êdî mecbûr im zû zû derbas bim ji bo wî ecele dikim. Ya jî em ê mijarê xwe bihêlin yani. Na na mama berdewam bik ji ber bes tiştek hebû wa dîsa kahrebe cem doktor qut bû mixabin. Min dixwest nerîna doktor li ser opozisyona di hundirê Tirkiya de îro ro hikûmeta Tirkî rejîma Tirkî ji wa xelas dibe an jî na wa bihêle. Ez hêvîdar im kahreba doktor zû zû bê. Daketî backstage. Doktor eger dengê me dike dengê te jî em qebûl dikin. Te guhdar bikin. Deng heye baş e ma deng ji me re bêj nerîna rejîma Tirka hikûmeta Tirkiya derbarê opozisyonê hûn îro ro li Tirkiya nin koalîsyona îtîlaf hemî li wir e bi rast tengiya ji wer derdixe û dixwaze ji yanî ji opozisyonê jî wekî ji miletê Sûrî li hundirê Tirkiya xelas be tiştekî wa heye ew mentalîtet heye. Walla ez tiştekî were min mulahaza nekî. Bilaks berî demekê ne dûr me ew dîtin. Min ne bi tenê yanî. Yani yek ji ji reîsê îtîlafê dîtin û şando me ez dîtin û emîn amê îtîlafê dîtin. Nuka çi ji me tê xwestin em çawa karin îtîlafê xurtir bikin. Yani koalîsyonê me berî anaka wek gaveka vêt me hinek derxistin ew ê bê bê layan me derxistin. Lê hîn heta anaka em negiyanê yani xurtbûna îtîlafê. Ka çi li cem te heye wek nerîn, çi li cem te heye ku em karin koalîsyonê xurt bikin weke ew wila got çê bi xurtbûna wê ne. Yani ev pirsyar ji min kirin û hinek nerîn ji war got yani ça mumkin em xurt bikin. Yani tiştekî wilo ne diyar nekirî û wezîrê xarciyê jî piştî ew gotin derket û wê zî bikin wezîrê xarciyê ew dîtin reîsê îtîlafê û reîsê hikûmetê û reîsê heyê tefawut dîtin. Yani tiştekî wa me heta neka Me lems nekir. Wê ji me fedî nekir Tirkî wextê bixwaze bê oxira waxî ba oxira yanî dewlet in ji me fedî nake va mesela de. Ji ber işaret işaret yani têkiliye me buare ti işaret heta neka negeyî me eksê wê temamen digê me heta neka wek işte dibêjim ev gotin ne zêdî 15 roja çêbûyî 15 20 rojin me ew dîtine pirsyara sereke ji dîtinê re yani pirsyara sereke em Çi nêrînê tê em çawa kar îtîlafê ji bo xurtir bikin. Em kar îtîlafê pêştir xin, em bêztir bikin. Em kul ji hindur ser vê bitir bikin. Doktor em bihêvînin ku Tirk li we xwedî derkevin yani berdewam. Ji bo vê ez dîtim, ji bo vê ez dîtim, ne ez terê dîtim, reîsê îtîlafê. Li ser erdê dibin doktor berevajî va gotina yê yanî îro wexta li bi hêzên çekdar rûnişt li Gazî Entab gef li wa kirin ku eger hûn nebin yek em yanî em ê bi darê zorê em ê heye tehrîr bînin. Ev hêzê çekdar hêzê çekdar ev heye hêzê çekdar ez ê nirina xwe jê bêjim. Nirina xwe jê bêjim. Beşkerim. Wextê pirsyar ji min kirin ku pirsyar taban ne nêvam tenê ev mesela hêzê çekdar bi yek bin ev sê sal îtîlaf dixwazin. Ev sê sal îtîlaf dixwaze û her tim ji war jî dibêje. Wê rojê berî du meha yanî gotinê gelkî tu jî berî şer gotinê gelkî tu jî dan rêwana îtîlafê. Ino heger hûn welatparêz in, heger hûn birastî şoreşger in gerek yek dosye çar ger ku bi yek bin. Çima hûn nabin yek? Yanî bawer ke zanik ke Ebû Manî gotinê ji derve û gotinê ser tawlê tên gotin yani ez dîsê bêjim Abdallah Gedo belkî ana tê dibara pêş deqa biştexil ya ya bara doktor Hüseyin pêş deqa gotinê ser tawlê tlafî tên gotin ne wekî ji derve xelk dibihîzin gotin di rê wana gelkî eşk û tûj in gelkî eşk û tûj in yani lê mustefîd mam derwa bikim mustefîd Yani tercih dur nakin. Yani qaidê feylaqî xeyo wek dewlet geşwar eyş. Ji jevdû çik nakin. Lê ê wek nerîna me miştirkar nerîna xwe ev got. Inu îtîlaf ne mumkun e çareser be ge hêzê çekdar çareser nebin nebin yek û jiyana me xwe xwe ji medeniya qut ke tedexulê ji wek wek eskerê din yek jî tedexulê heyata medeniya nekin û hikûmetekê bi rêkûpêk xizmeta xelkê bike. Ev her û dibin bingeh ji bo pêşkirina îtîlafê û ella îtîlafê di zehmetiya de. û ne nirîna gelekê îtîlafê yani ne nirîna bi tenê. Belê ew yekî nivîsandibû bes biborî kek Mêrza. Gotibû ev teqîna li Stenbolê çêbû mebesta hikûmeta Tirkiya jê yê go ew wilo nakokiyekê têxin nav miletê Tirka û Sûriya de da ku berra Sûriya bidin. Tiştekî wiha heye? Ez bawer nakim yanî ez dibêjim wê derbasî deverek Tirkiya derbasî deverek dibe. û evana. Yani bine tewqîta tişta bine re bavê manî muzaharat li Qamşo çêkirin 13 mehê dijê Tirkiya. Ya exî em Kurd feqîrên, em gunehên, em ne wek Tirkiya em nikarin Kurdê Sûrî, em 3-4 milyonên, em Tirkiya nikarin, Tirkiya dewletek mezin e, di NATO de îro bi Rûsya û Amerîka lîzê em em pê nikarin, em pê nikarin, divê em qeweta xwe nas bikin. Bi mozara Qamşo em em xelkê tîn ser zikê xwe, dê em tiştekî fêdê kir Kurda bikin. Û piştî wê jî eynê roja din ev teqîna hanê çêbû. Ev tişt hevdû girêdayî ne. Yani çima li Qamişlo mesha kê tê de ji xeynî mesha PKK û dijtiya Kurda muzaharatê li Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê derxîn dijî Tirkiye. Mesha bi çi derxîn? Dijî Beşar Esed derxîn exî. Dijî Beşar Esed. Abdullah Öcalan li Qamişlo dîsa hildan. Heyê ji bo çi? Ji bo çi? Îsal di wek malûme ji bêjim ji Amerîkar jî gotî va sal berî beşa var gotî û ay sal Abdullah jî hez doktor Zühêr jî hazir e. Îsal bi xwe di vê salê 2020 de 22 de 1600 kadirê PKK hatine Sûriya hatine mantiqa Kurdî 1600 kadirê ne îsal hatine. Em Kurdê Sûrî kirine esker ji xwe. Wa doktor, qey yê zengîl çûn yê feqîr hatine ew jî xwe zengîl Erê em kir em kir em Kurdê Sûrî kirine esker ji xwe re. Em kirine esker ji xwe re. Eskerin belaş. Di aliyê din de cîwan teng û ji bo hatine wî aliyê. 20 milyon Kurd hene û ji xwe heq ji xwe derkevin û inşallah hûn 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 hukm li Enqera gişî bikin. Yani bi Dewla hukm heta li Yunanê bikin. Belê. Kêfa me tê. Yani Bela ew xwe bela teqîna tê. Doktor ew teqîna do ku li Stenbolê çêbû bawer ke ew bi serê xwe mijarekî ku bi du saetî meriv li ser biaxife ye. Çimkî di wê de gelekî tişt hene, gelekî hedefên Tirkiye ya jî armancên Tirkiye di wî di wî ewkî de heye. Senaryokî bû bi xwe teqandin wisa dixuyê û bi wî jî çûn Erdogan çû di civîna ewkê zilhêzê 20 dewleta de çû bi Biden re rûnişt. Li wê bi Biden re xwest destê wî yê bazariyê biqewet be. Ji aliyê din ve wek cenabê te jî behs kir hilbijartin heye, întixabat heye. Taze destê wî li wê biqewet be. Zane zane mamoste em wilo em wilo bi vî rengê em Kurd şerqî giş wan e. Nazî tim amere cem e gelkî gelkî xeyalê me tê difireyê. Yanî Erdogan ne li cezîrakê dieyş kezorayî tune ye. Got sibê Amerîkî Ewropî keşif bikin gwîro kirî wê wê di cî de Erdogan bişke. Şerek xwe tevcîrê têxîye ne wek nizama Sûriyê diktator kes dikar biştexile muarada heye û ragihanda serbixwe heye û xwe diştexil axir ez van misafê nakim rastî ez ez ne xebîtkî emnî me ez tehlîl bikim yani lê Amerîka nas ke ba destê watê heye û Amerîka gelekî tişta zan yani gelek tişta zanin Wê gota we wilo kirî û nehewce va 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 fezleka bikin. Ez Bawer bike istixbaratên dewleta hemî tişta zanin lê dîsa jî ez nikar ser ez rastî nikar ser dîsa jî dikin. Ez nikar ser tarîxî bikim. Na werhas em mijareke dinê ye. Li gor ragihandina li gor ragihandina li gor me PKK dû yani. Li gor ragihandina Tirkiye jî ku meriv Tirkiye nas dike dibêje Tirkiye bi xwe ye. Yani destekî di Tirkiye de ye. Ez wêna nikarim tê ez ne muhelekî emnî ez nikarim vêna. Belê ji ber ji ber ku wezîrê navxweyî ê Tirkiyê ku ku ew bûyer bû bi xwe li Idlibê bû ji Idlibê beyan da got filan kes ji filan cî derketiye ji ji Kobanê hatiye çiye Efrînê ji wê derbas bûye hatiye Stenbolê xwe teqandiye. Paşê jî lê dinihêre niha niha telefona telefonekî ku ew bi xwe telefon kiriye bi bi yek berpirsekî partiyekî ku nîjadperest e ê berpirsekî wan bi wî re xeber daye. Ez vanan zvat şanı Na zaman axir axir ewana ji bo wî ew ne ew ne ew ne ew ne ew ne mijar ne mijara Na ne mijara me ye û wextê me jî namîne bawer bike. Ma me deh deqê me û du mijarê me jî heye. Yekê jî koçberî û penaberiya penaberiya Kurd Rojavayê Kurdistanê di çi rewşî de ye? Ji ber ku koçberî em bihîsin û em dibînin ku hê jî li gelekî deverên dewletên wek Yunanîstan û Îtalya û nizanim ku derê penaberên Rojavayê Kurdistanê hene û dimirin û hê jî xelk ji wê dertê êca êca cenabê te dibêje ji Efrînê koçberî kêm bûye lê dikare ji aliyê dinê ve aliyê Qamişlo wê derê ve zêde be em wê ew nakin û rewşa wan di kampa da jî rewşa wan di kampa da jî xirab e. Gelo berpirsên me yê siyasî di wî warî de çi dikin, karê wan heye ya jî mudaxele heye yan na? Fikre sereke dizane bira wextê dibêj bi Efrîn behs behsa ê vegeriyayê Efrînê wek Efrînê wek Cindirês wek bajar û bajar û gundê Efrînê îro derketina jê min nebîstî ya rastî ez nabêjim tê bes min nebîstî nehatî ber guhê me ger hebin hevan hebin heke nefereke aîlake di don nehatiye xuya diyar kirin ger reqemek mezin derdikeve ji derve. Lê ji bo Cezîrê ez da behsa Cezîrê tenê zê bikim ji ber erqamê cem ne ê Cezîrê tenê ê mentiqa Kurdî Cezîrê tenê li Kurdistan Sûriye ê Şerqî Furat in bi îtîbar qesd wê derê hakim Şerqî Furat îsal îsal ji meha çara heta vê wextê 200,000 insan jê derketine. 200,000 insan. Di çar mehê ji meha çara heta meha heşta Di serê Kaniyogirê Spî de 46,000 insan ê hatin girtin. Ê hatin girtin û debt çêkirin. Ji xeynî êk nehatine girtin derbas bûn Tirkî û derkevin Ewropa. Ji ber wê hicrak berfireh heye. Yani 3000 insan di heşt meha neh meha de 3000 insan sedî deh ji wa Kurd bi 20,000 Kurd derketin. Ededek ne hindik te nas kirî ededek berfireh ye. Belê. Û me ji Amerîkiyar got yanî Kak Ibrahîm Biro jî li New York bû di meha niha de belkî deh pas dewlet dîtin ez jî çûm Washington me Amerîkî berpirsyarê mezin dîtin cêgirê wezîrê xarciyê me dît û ê yani me gelek Amerîkî ye ji wa cêgirê wezîrê xarciyê me li vir ji Stenbolê ji mu hevalê me ez û Abdallah Gedo Zuhêr û hevalê me di encûmanê me Amerîkî dîtin Brîtanî dîtin Fransî dîtin me li Hewlêrê ez û Ustaz Ibrahîm me Amerîkî dîtin yani me vê dema çû di va di meha de me gelek çalakî girtin Me ev yanî me çar pênc car Amerîkî bi tenê dîtin ji xeynî ev dewletê din. Belê. Me tim ji war gotiye yanî Şerqê Furat xelk jê direvin, revek berfireh. Û ev dever di bin nifûzê we de ye. Derketina xelkê mescik ne baş ji bo ji bo ne baş e. Û me ji war got ji sebebê derketina xelkê yanî sê çar xal me danî. Yek jê mesela feqîriyê. Tev Me digot mentiqa Kurdî Kurdistana Sûriya bi tenê Cezîrê bi tenê karî deh milyon insan bijî lê. Cezîrê bi tenê deh milyon insan kar lê bijî ji ber petrol heye û gaz heye û pambû heye û genim heye û axirê wan ku dizanin ya tişêrê heye. Lê mixabin xelkê wê ji birçîna nan tune bixwe ji birçîna dibirin. Ji birçîna dibirin. We 5 milyon musaade dayê em memnûnê wan lê bi milyara pere tên. Milyara pere tên. Ew pere bi ku dirin Em ji wê em we dibînin ber pirsyar vê meseleyê de. Û nas bikin ew pere tên ji bilî perê ji xelkê distînin. Firotina gazê û petrolê û îlaxirî ewana bi tenê mebalixên mezin in. Ji ber wê em û Amerîka wek wek berpirsyar datînin û vê meseleyê berpirsyar teras kirin. Ew yek ji wan meseleyek sebebê reva xelkê ye. Di du mesela tecrîdê cibarî. Me got ew jî yanî wê xelkê bîr bibe eskeriyê bê dewre Dewra kin û bavjin cebhê tên kuştin û vedigerin. Me got bedîlê wê na ku dixwazin eskerê wek Kurda eskerê we belaş bin. Wa eskera hinek imtiyazat bidin wana biçekî maaş wa bêtir bikin û deriyê tetewu'ê vekin û xelkê tijî cibarî nebin. Ya siya intihakatê got kin. Ya çara mesela xwendinê ye. Yani ev mesele giş bi tevayî me ji birkar gotin. Li Washington jî hat gotin û New York jî hat gotin û Ustaz Brahîm ji Emîn Am Mutehdî jî tibû jêr got. û yanî me deverek nema ku me negihandiye. Deverê ku Encam encam çi ye doktor? Encam heta anaka ti encam nedane bi rastî. Lê li li me em mecbûr em bigihîn xelkê. Tiştek qewetek destê me tune em bisekinînin. Yanî cara terî me Amerîkî dîtin ev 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 yanî ev teqrîben çar risalê me ne tim ji Amerîka re ji Ewropî û Amerîka re sê çar risale ne. Yek jê vegera xelkê Efrînê û Serêkaniyê û mal û milkê xelkê li wan vegerin. Ev yanî taban tu ca tefasîlên tiyakat tu zam çawa ew tefasîlê na û esker derkevin û şerta medenî bê û qeda musteqil bê û û mal û milkê xelkê li wan vegerin tiyakat ev wek tefasîlat in. Lê vegera xelkê û û intihakatên wek muxteserê wê li Efrîn û Serêkanî û Girê Spî di du çareserkirina meselê Cezîrê û Şerqê Firat tevayî. Yani tevayî Şerqê Firat Cezîrê bi taybetî devera Kurdî yani ew çareser bi ez ana me behs kirin. Yani mesela divê hûn ser bisekinin ev çareser mesela aboriyê, mesela tijî icbariyê, mesela xwendinê ev mesele vê intihaka vê ser bisekinin. Ê tim dijin tamam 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 lê heta neka tiştek ser neketî. Belê. Dîkomenta ji me dixwazin. Dîkomenta dixwazim dîkomenta din ana kam biberin ew ew bernamecê way xwendinê em nusxakê bidin um mutehidekê bidin sazberhîm jî li ber û ez jî li ber mem her du jî ji di aliyê de hûn desteya bilind de a opozisyonê du ez jî koalisyonê de me me her du jî biryar stendî ku em nusxakê bidin Amerîka û bidin um mutehide. Belê. Mamosta Elbaqî tiştekî ku tu bêjî Ez ê dîsa bêjim lez û bez qisûrê nenebe. Lez û bez be ji ber ez zanim demê me gelek kurt mayî. Ez gotina doktor tekez bikim yanî kesên ku direvin îro roj welat li herêmê qesed in. Yanî di vê dema dawî de 20 kes anîn yê kuştî yê ku di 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 behra Derya Spî de li nêzîkî Cezayirê hatin binavkirin. Hemî xelk xelkên Minbicê bûn û xelkên Kobaniyê bûn. Û Kobanî îro wek em dizan hemî di bin dest desthilatdariya Qesedê de ye an jî PYD'ê de ye. Dêmek zordariyek li wan tê kirin, dêmek belengaz in, dêmek bêkar in, bêpere in, ji ber vî hewî direvin. Ya di dûa tiştekî gelekî giring heye ez ê bêjim, dibê hinek qaçaxçî hene li li herêma Qesed Îro ro vîza ya Lîbya ji war tînin belaş ji bo xelk birevin. Xelk direvin Lîbya û di riya Lîbya dirin Cezayir û dikevin keştiya tê da ku birevin Îspanya û têkevin Ewropa de. Yanî ev mesela ha jî tiştekî xeter e. Dêmek hinek henin dixwazin herêmên Kurda vala bikin ji xelkên wê. Yanî wê derfet ew derfet jî xuliqandine. Ka gelo Qesed bi xwe ye, muxaberatê Tirkan in. Yanî wexta yek wer tinwala xwe rûniştî dibê were ez ê vîza li Lîbya bidim te û dikare derbas bi di vir de û tu here bigihê wir û ji wir tu derbasî Ewropa bibe. Ev mesela gelekî xeter e. Ez hêvîdar im ku kesên desthilatdar li wê herêmê hayê wa ji wê nuqteyê hebe. Belê. Bavê manî ez bes digotê kurd. Yani ev ji bo me bû tiştekî sereke ji bo xelkê me nerevin. Pêşiya wî jî min got em dixwazin xelkê me vegerin ê heyî jî nerevin. Em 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 me em me ji Amerîkiya gelek şove kir ev çîrokanê. Me gelek şove kir û warîdatê çiqas petrol tê, çiqas gaz tê, çiqas pemboyê, çiqas genemê, çiqas ceh. Axirê xelk got ji birkûnê derevî re qaçaxçiya bibînin bavê manî. Ez dixwazim bes yek tişan re hat bîra min. Wextê Wila gi me gi şoreşê Sûrî dest pê kir. Ez jî hevalbendê min kişe vê ana Dencumanê de. Me nedwat çêkirin. Me got nehêlin îsal erebê xwe min erdê xwe baş. Astengiya gundî astengiya ji war çêkir me pişta we bigire. Hek erd vegeriya hinka goy veger cemelak me got veger cemelak dor em kar alîkar bin gehinkî alîkar bin gil we bê fehr kirin. Yani me gelkî xelkê xwe teşcî kirin nedwata de Ge astengiya ji xelkê xwe mer çêkin ge erdê xwe naş. Pêdê hatî bi watparêz. Qesa watparêz. Ma ma yek deqekî me doktor eger cenabê te tiştekî te dawiyê hebe kerem ke eger ne em ê bernameyê bigirin. Walla ez divêm ez divêm tiştê min sereke îro. Yani em wek ê karê siyasî dikin. Ez behsa xwe dikim eleqel behsa hevalê xwe yê ê me encumanê dikim. Êvey di çikê Tiştê me serekî vegera xelkê Efrînê û Serê Kanî û Girê Spînê û nederketina xelkê ji Cezîrê. Bimînin wext li cihê xwe û yê kar veger ji vegerin. Em zehmetiyan kî qebûl bikin. Ji min bê çima tu venager ez amade me berî du roj em ka xusî amade me veger min kî bêje ana venager. Heta min kî bêjin em nika te paş dana ka. Gelek Yani spas. em hêvîdar in ku xelkê me veger malê xwe. Mala te Û ava. zehmetiyan qebûl bikin. Mamoste ma du 4-5 saniye me maye em ê dî bigirin. Qisûrê nenêre û pirs bira temaşevan jî li qisûra me nenêrin bi rastî me dixwest ez pirsê wan derxim em bi doktor re biaxivin lê ez hêvî dikim em carek din doktor bînin werin ku li ser van pirsa bi giştî biaxivin. Bes bi şertek bela interneta xwe baş bike û telefona xwe baş bike. Em ê jê re kompûterekî bişeynin. Baş e. Gelek spas doktor û mamoste bi xatirê te jî heta bernamekî din. Berê bînerên Çarpel Medya em îro jî hatin dawiya bernama xwe heta demekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.